Zanîngeha Kurdî ya Online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin. Zanîngeha Kurdî ya Online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24 ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin. Saziya Zimên li Rojava tevli bernameyê dibe. Ji ber ku vê hefteyê salvegera du tiştên girîng e ku min dixwest ez çend deqeya ji we re behsa wê bikim. Berî her tiştî ji ber ku salvegera mirina mamoste Hêmin Mukriyanî bû, min strana Ciwan Haco ya Dûrî ji we re danî ser ji bo destpêka dersê heta ku hevalên me yên din tevli dersê bibin. Ji ber ku. Ew strana ku strana dûrî ji helbesta mamoste Hêmin Mukriyanî ya bi navê Nalay Dûrî hatiye wergirtin. Ji ber wê min ew stran danî ser we, ser vê dersê û ya din jî îro jî hûn dizanin 23 Nîsanê ye û 22 Nîsanê hûn dizanin roja salvegera damezrandina Rojnameya Kurdistanê ye ku sala 1898 li Qahîreyê dest bi weşana xwe kiribû bi destê Mîr Mîxdet Mîdhet Bedirxan ve. Girîngiya vê rojnameyê çi bû? Berî ku ez behs bikim ez dixwazim çend berhemên li ser wê dewrê û li ser Rojnameya Kurdistanê hatine avakirin weke lêkolîn hatine danîn û agahiyê me yên ku îro li ber me ne bi piranî ji wir tên. Min xwest ez wan nîşan bidim. Berî her tiştî pirtûka me ya lêkolînên Kurdolojiyê ku ji dersê me yên par pêk tê, ji aliyê kovara lêkolîn ve hate çapkirin. Îro jî gihîşt destê min, ji ber wê min dersên berê de nikarîbû nîşanî we bidaya. Pirtûkek pir bi xweşikî hatiye çapkirin, pir kêfa min jê re hat û rengîn in ew tablo û grafîkên ku di dersan de yê ku par tevlî bûbûn tê bîra wan dersan de hatibûn bikaranîn giş bi rengînî hatine parvekirin. Mesela ez yekê tenê ji ber ku dersa mamoste Xecê ye ez rûpela mamoste Xecê nîşan wê bidim. Bê çiqas xweşikî cihê ku zaraveyê zazakî lê tê qisekirin hatine dayîn, bi reng ji hev hatine dabeşkirin û bi vî awayî mirov dikare lêkolînê baştir bixwîne. Li ser Rojnameya Kurdistanê berî her tiştî di destê me de her du cildên ku Mihemed Emîn Bozarslan çap kiribûn, li Swêdê hatibû çapkirin. Îroj mirov dikare Rojnameya Kurdistanê hem bi versiyona orjînal yanî bi alfabeya erebî û hem jî bi tîpguhêziya wê ya latînî bixwîne hemû hejmarê wê li ber destê me ne. Di heman demê de Rojnameya Kurdistanê her wiha ji aliyê Weşanxaneya Jî jî ve jî li Bakur hate çapkirin, hemû hejmarên wê derketine. Mirov dikare her wiha pirtûkek bi soranî jî li ber destê min heye. Rola malbata Bedirxaniyan tevî ez kurmancî dibêjim, rola malbata Bedirxaniyan di geşedan û pêşxistina rojnamegeriya kurdî de ku weke ku hûn dibînin wêneyek ku li ser wê ye Xwedê giravî yê Mîxdet Mîdhet Bedirxan e lê ev ne Mîxdet Mîdhet Bedirxan e bi şaşî hatiye hilbijartin ev wêne. Di wêneyê malbata Bedirxaniyan de ev kes jî heye lê belê ev ne Mîxdet Mîdhet Bedirxan e me bi Sînemxan Bedirxan ve jî dabû teyîdkirin ku Mîxdet Mîdhet Bedirxan di wî wêneyê malbatî de ku min li ser tora civakî belav kir li ser pêyan e û ji aliyê rastê kesê duyem e. Ev kes jî endamekî malbatê ye. Hin kes dibêjin navî Osman Beg e lê min li hin çavkaniyan dît ku jê re dibêjin Rehmî Beg e ya jî Behrî Beg ji ber ku navî wî gelek caran cuda hatiye nivîsandin. Ez bi xwe ne hakimî vê mijarê me lê belê ez dizanim ku ev ne Mîrxet Mîrhet Bedirxan e ji ber ku wêneyê Mîrxet Mîrhet Bedirxan yê li ber destê me em dizanin ku ne ev e. Her wiha çavkaniyeke girîng li ser rojnamegeriya kurdî ya ku Malmîsanij û Mehmûd Tewendî bi hev re amade kiribûn ku ji zû ve ye weke yek ji çavkaniyên sereke yê dîroka rojnamegeriya kurdî tê qebûlkirin ku divê hayê we jê hebe û ji bilî wê hûn dizanin heta ku hemû hejmarên rojnameyê hatin berhevkirin gelek kes ser xebitîn. Mihemedîn Bozarslan ser xebitî, li Başûr jî xebat ser hene û her wiha Malmîsanij bi xwe jî li ser hejmara 17 û 18 bi Tirkî ye lê belê li ser hejmara 17 û 18 parvekirina wan, peydakirina wan û naverokê wan lêkolîneke cuda amade kiriye. Ji bilî vê pirtûkeke Felat Dilgêş ev çapa wê ya duyem e li ser rojnamegeriya rojnameya kurdî ya herî pêşîn Kurdistan hatiye amadekirin û ji xeynî wê jî xebateke akademîk ya Ahmet Kanî ku par derketibû, par me ew kir mêvan jî di Zanîngeha Kurdî ya Online de û behsa xebata xwe jî kir. Wî jî lêkolînek li ser wê û versiyonên wê kiriye. Ji bo ku mirov wê dewrê baş nas bike jî çend pirtûk hene divê mirov ji bo ku mirov rojnameyekê bikare binirxîne û naveroka wê ji hev derxe serwextî mijarê wê ve divê mirov wê dewrê jî baş nas bike. Yek ji pirtûkên herî girîng yê ser wê dewrê jiyana rewşenbîrî û siyasî ya Kurdan di dawiya sedsala nozdan û destpêka sedsala bîstan de ye ya mamoste Celîlê Celîl e ku ev teza wî ya doktorayê ye bi kurdî li Swêdê hate çapkirin lê belê Tirkiya wê jî li Stenbolê ji aliyê Weşanxaneya Avestayê ve bi navê Kürt Aydınlanması hate belavkirin hûn dikarin wê jî peyda bikin. Yani eynî pirtûk e lê Tirkiya wê bi navê Kürt Aydınlanması. hatiye parvekirin. Ji bilî vê pirtûka Nacî Kutay Îttîhat Terakî ve Kürtler yanî ew tevgera ku jê re digotin Îttîhat Terakî ya dawiya serdema Osmaniyan de peyda bûbû û xwedê giravî behsa azadî, wekhevî û biratiyê dikir weke slogana Komara Fransî. Lê paşê eşkere bû ku polîtîkaya wan, siyaseta wan hemû ser rizgarkirina Tirkbûnê bû da ku Kurdan û Ermeniyan û evên din filan bi van di nava Tirkbûnê de bihelînin û wenda bikin. Kurd pê hatin xapandin. Îja Nacî Kutay behsa Îttîhat Terakî û têkiliya wan ya Kurdan re dike. Ev e avaya pirtûka Kürt Aydınlanması ya Celîlê Celîl, ev jî versiyona wê ya Tirkî ye. Hûn dibînin wêneyê Mîqdat Mîdhat Bedirxan ev e. Ne ew ê din ku fes li serî wî û simbêlî wî piçekî tûjtir e. Yani alaqa her du kesan bi hev du tune ye. Her wiha pirtûkeke Malmîsanij ya din jî heye li ser Abdurehman Bedirxan. Hûn dizanin Abdurehman Bedirxan piştî hejmara pêncan, ez ê çend deqeya behsa Rojnameya Kurdistanê bikim ji we re niha. Piştî hejmara pêncan ji ber nexweşiyê an jî ji ber zexta Stenbolê Mîqdet Mîdhet Bedirxan mecbûr dibe ku mecbûr dimîne ku vegere Stenbolê û hingê birayê wî Abdurehman Bedirxan ji hejmara pêncan heta hejmara 31ê ew serpereştiya Rojnameya Kurdistanê werdigre ser milê xwe û ew biçe kî derê jî rojname bi wî re diçe, diçe Swîsreyê, diçe Brîtanyayê, dîsa vedigere Qahîreyê. Her wiha ev rojname jî bi kar û keda wî ve tê çapkirin. Piştî nîşandayîna van berhemên sereke yên ser Rojnameya Kurdistanê ez dixwazim bi destûra Xecê ku min berê destûr jê wergirtiye haye we jê ev ne ku ez dema wê didizim. Dixwazim bi çend peyvan behsa Rojnameya Kurdistanê bikim çi ye girîngiya wê? Yanî ji bo çi gava ku di zimanekî de rojnameyek tê çapkirin mirov wê rojê ya jî wê çapê wî karî weke karekî mîlad dihesibîne. Girîngiya wê ya berî her tiştî ev e. Weke ku min berê jî di bi boneya çend fersendên din ve û li ser înternetê jî û dersên berê de jî min behs kiriye. Berê hin pirtûk di dewra Osmaniyan de hatibûn çapkirin. Bi qasî ku Malmîsanij di pirtûka xwe ya bi navê Dîroka Weşangeriya Kurdî li Sûrî û Tirkiyeyê de behs dike, di dewra Osmaniyan de sîh pirtûk bi kurdî hatine çapkirin. Ew pirtûkên ku bi kurdî hatine çapkirin jî bi piranî ya tefsîra Quranê bû yan jî wergera Încîlê bû. Hûn dibînin ku bêtir mîsyoner bi van kara ve la radibûn û dîwana Mewlana Xalid jî çend helbestê wî yê kurdî tê de bûn lê belê ew dîwan bêtir bi erebî û farisî hatiye nivîsandin lê çend helbestên bi zaraveyê hewramî jî tê de hebûn. Wekî din ji 1892 an de ferhenga Yusuf Ziya Paşa, hûn dizanin Yusuf Ziya Paşa ferhengek pêşniyarî Ebdulhemîd kiribû yanî weke diyariya wî ji xwe navê wê jî bi erebî ye lê fî lugatil kurdîye el hemîdîye tiştekî wiha ye weke ferhenga hemîdîye ya kurdî tê naskirin 1892 de hatibû çapkirin. Di wir de cara ewil em dibînin ku peyvên kurdî tê de hene. Lê belê ji bilî van pirtûkên ku bêtir sembolîk in yan jî di qada elîtîst de dimînin ya jî ji bo saltanatê hatine nivîsandin ya jî ji bo belavkirina Încîl û Xiristiyanîzmê û Îslamê hatine çêkirin ya jî çend helbestên ku di nava dîwanên din de hatine çapkirin. Cara pêşîn bû ku Kurdî êdî rasterast ji aliyê Kurdan ve dihat bikaranîn û êdî Kurd bi xwe dipeyivîn. Ev ya pir girîng e ji ber ku gava ku mirov li ser gotar ya jî dîskursên siyasî ya jî neteweyî ya jî zimanî yê etnîkî dipeyive, bêtir mirov li vê dinere bê kî dipeyive. Di Rojnameya Kurdistanê de cara pêşîn bû ku Kurd dipeyivîn êdî. Û Kurd çawa dipeyivîn? Kurd bi Kurdî dipeyivîn. Ji ber ku bi Kurdî dipeyivîn jî mecbûr bûn zimanê xwe bi kar baniyana. Lê em di çarçoveyeke wiha de ne ku xwendin, asta xwendinê di nava Kurdan de pir kêm bû. Weke ku Bediüzzaman Seîd Nûrsî di rojnameya Kurd Teawun Terakî Gazetesî û Şerq ve Kurdistan de dibêje, wê dewrê hejmara xwendeyên Kurd 5% jî derbas nedikir. 5% tiştekî pir hindik e. Yanî em bibêjin wê dewrê kêm zêde nifûsa Kurdan bira 5 milyon bûya, yanî mirov dikare bibêje ku sed hezarê wan jî tune bû ku bikarî bi Kurdî bixwendana. Ev jî pir girîng e. Madem di rewşeke wiha de ku kes nikare Kurdî bixwîne, ji xwe di nava Kurda de xwende kêm in û kesê ku di nava wan xwendeyan de karibe bi Kurdî bixwîne jê jî kêmtir e. Îja bifikirin 5% xwende ne, îja di nava wan de nabe 1% jî ku bikare bi Kurdî bixwîne. Hingê xêr bû gelo Mîqdat Mîdhet Bedirxan bi Kurdî nivîsand. Ev e pirsa ku mirov divê ji xwe bike. Ji ber ku di dersa rêbazên lêkolînê de min ji we re gotibû bi pirsên şaş mirov nikare bigihêje agahiyên rast. Ji ber wê ye ku berî her tiştî divê mirov fêr bibe pirsa rast bike. Çi bû sebeb ku? Mîqdet Mîdhet Bedirxan ji nişka ve rabe û bi kurdî rojnameyekê belav bike? Pirsa ku divê em ji xwe bikin a sereke ev e. Hingê em vê fehm bikin, yek, Kurd bindest bûn. Li ber tunebûnê bûn. Malbatên mezin yê ku ji serhildana derketibûn weke Babayî, weke Mala Cemîl Paşa, weke Mala Bedirxaniyan hemû hatibûn belavkirin. Li nava çar aliyên dewleta Osmanî hatibûn belavkirin da ku nikaribin pêwendiya xwe bi welêt re deynin û ji nû ve bibin sebeba wê serhildana ku dewleta Osmanî ji ber aciz bû. Ji ber wê ye ku piraniya endamên malbata Bedirxaniyan weke Emîn Elî Bedirxan di nav de, Kenan Paşa di nav de û Mîqdet Mîdhet û Ebdurehman û Ebdurezaq Bedirxan hemû di nav de li Stenbolê bûn. Hûn dizanin Celadet Bedirxan bi xwe jî di 1893 de li Stenbolê çêbûbû. Ev dibe sebeb ku mirov wê rewşê fehm bike. Kurd ya jî rewşenbîrên kurd yê ku karîbûn pêşengiyên wan bikin dûrî miletê xwe bûn. Madem mirov dixwaze tiştekî miletî bike, madem mirov dixwaze tevgerekê bike, hingê niyeta Mixtar Mîthat Bedirxan gava ku Kurda re dipeyive, niyeta wî ew e ku Kurda agahdar bike û Kurda rake ser lingan, yanî hişyar bike. Ji ber wê ye ku di hejmara yekem de dibêje heyfa min têt ji Kurda re, yanî dilê min bi Kurda dişewite ji ber ku hayê wan ji dinyayê tune ye. Ji ber wê ye ku ji 15 rojan carekê ez ê vê cerîdeya ha binivîsîm. Û ew bi xwe lê zêde dike. Dibêje ev cerîdeya min a halê cerîdeya yekem e. Berî min kesî nekiriye. Hingê mirov êdî nikare bibêje ku berî Miqdad Mîdhet Bedirxan belkî hin rojnameyên kurdî yên din hebin û hayê me jê tune be. Na wa ew jî dibêje heger wê dewrê hayê Miqdad Mîdhet Bedirxan jê tune be, hayê hîç kesî jê tune ye. Ji ber ku hemû karê ku kurdî tên kirin di nava Bedirxaniyan, Cemîl Paşazadeyan, Babayiyan de tê kirin. Em vê zanin. Û her wiha kurê Şêx Ubeydillahê Nehrî Şêx Ebdulqadir jî ew jî li Stenbolê ye û di sala 1980 de ew ê bibe serokê Komeleya Kurd Teawun ve Terakî Cemiyetî. Bi vî awayî em fehm dikin ku ew kesên ku tev li serhildanên Kurda bûbûn hemû li nava dewleta Osmanî bi bajarê mezin gihîştibûn hev. Çima Misir, çima Qahîre ev jî pirseke girîng e ji ber ku ji dewra Mehmed Elî Paşa û vir ve ew ji salê 1850 ye ku li dijî Osmaniyan serî hildabû, Misir xwedan otonomiyekê bû. Bandoreke Brîtaniyan li Qahîreyê hebû û her çend di nava axa Osmanî de bû jî Osmaniyan zêde nikarîbû zext bajotaya ser wan. Wek ku mirov îroj dikare bibêje mesela Rojava û Sûrî, mirov dikare bibêje Başûr û Iraq. Yanî bi vî awayî mirov dikare bibêje ku otonomiyeke wê hebû, de facto serbixwe bû, lê belê di bin banê Osmaniyan de bû. Ji xwe ji ber wê ye ku çima ev bin banbûn girîng e, ji ber wê ye ku piştî hejmara pêncan gava ji ber rojnameya Kurdistanê aciz dibin, zexta datînin ser rojnameyê û heta hin nameyên nava rojnameyê jî nîşan didin ku zabitên Osmanî xelkê digirin, îşkenceyê li wan dikin û wan davên zindana bi sebeba ku vê rojnameyê dixwînin. Heta wê dewrê Mîqdad Mîdhet Bedirxan jî, Ebdurehman Bedirxan jî gelek caran li nava rojnameya Kurdistanê de nameyan belav dikin bi armanca ku bigihêje padîşahê Osmanî. Yani bi navê Haşmet Du padîşaha ma gelek gotar di nava vê rojnameyê de hene ku mirov dibîne hingê ez vedigerim ser peyva xwe ya sereke. Kurd dipeyivin, Kurd muxetab in êdî bi padîşahê Osmanî re dipeyivin, Kurd bi zimanê padîşahê Osmanî jî dinivîsînin û bi zimanê xwe jî bi miletê xwe re dipeyivin. Bi taybetî şîretên ku di wê rojnameyê de dikin weke pêşengekî civatê behs dikin. Cara ewil bû ku Kurdî hat nivîsandin, cara pêşîn bû ku Kurdî di pexşanê de û di rojnamegeriyê de hate ceribandin û îmkanê wê, derfetên wî zimanî êdî derketin holê û ji ber ku bi Kurdî nivîsand, yanî derdê wî çêbû, jê re bû kar, bû derd, cara pêşîn bû ku pirsgirêkên li ser nivîsandina Kurdî jî hingê wê dewrê peyda bûn. Ya din ku mirov dikare deyne weke hîmekî rewşenbîriya Kurdî, bi riya vê rojnameyê ve gelek kes gihîştine tu. Nameyên ku dihatin, têkiliyên ku dihatin danîn mirov fam dike. Jixwe nameyek ku ji Şamê hatiye, di hejmara duduwan de hatiye belavkirin, em dûr de dibînin bi navê ŞH hatiye belavkirin lê paşê Celadet Bedirxan di Hawarê de behs dike ku ew bavî wî ye. Emîn Elî Bedirxan bi xwe bû ku nameyekê ji birayê xwe re dişîne û di wê nameyê de dibêje mîrê min, Roj cerîdeya te gihîşt me. Çi kurmancên dora min hebûn, min li dora xwe civandin, yanî behsa gelek kurmanca dike, min li dora xwe civandin û min ji wan re xwend. Gava ku dîtin bê kê ev cerîdeya ha nivîsiye û gava dîtin bê navê wê çi ye, maç kirin û danîn ser serê xwe. Hûn zanin li Rojhilata Navîn di nava civatên Misliman de mirov du tiştan maç dike û datîne ser serê xwe. Ya destê mezinan ya jî Qur'ana pîroz ku mirov maç dike û datîne ser serê xwe. Yanî pîroziyekê, rêzekê, hurmetekê mirov li hember wê nîşan dide. Ev jî nîşan dide bê rojnameya Kurdistanê çendî bi bandor bû. Ji ber ku ji. Bosnayê, ji Balkanan, ji Stenbolê, heta ji Edenê û ji Amedê û ji Şamê name tên ji vê rojnameyê re, em dizanin ku rojname digihîşt her derê û zexta padîşêh, zexta zabitên padîşêh li ser hebû. Madem me behsa van girîngiyê wan kir, hingê çi ye bandoreke din ya ser wêjeya kurdî? Rojnameya Kurdistanê cara pêşîn di hejmara duduwan de li ser nameyên xwendevanan, ev jî gelekî girîng e, ji ber ku hûn dizanin heta azadiya welat ji xwebûnê jî nameyên xwendevanan tim tê de dihatin belavkirin, rê ber bi rojnameyê dixin. Erê rewşenbîr e rê ber bi miletê xwe dixe, lê xwendevan jî rê ber bi rojnameyê dixin, dibêjin ji me re behsa hekayet û şîirên kurmancî bike. Ev gelekî girîng e. Milet ji Mixtet Mîthat Bedirxan dixwazin ku ji wan re behsa hekayetên kurdî bike. Hingê Mîqdad Mîthat Bedirxan behsa dîwana yanî dîwana Mele Ehmedê Xanî û her wiha Mem û Zîna Ehmedê Xanî dike lê weke roman behsa wê dike. Dibêje ev romana manzûm min ji çend kesên nas re xwendiye ku ne kurd in, min ji wan re behsa wê kiriye, şaş mane bê çawa bi bilindahiyeke wêjeyî ya wiha ve hatiye nivîsandin. Ez ê heger Xwedê îznê bide ji vê hejmarê bi şûn de her hejmarê de ji nû ve beşê wê yê nû çap bikim Û heger Xwedê derfetê bide min, ez ê vê pirtûkê jî axir weke pirtûk bigihînim ber destê we, ez ê çap bikim. Heta daxwazê dike ku versiyonên Mem û Zînê yê li cem xelkê hene ji wî re bên şandin da ku bide ber hev û versiyoneke parastî ya pêbawer çap bike. Ev soza wî sala 1919 pêk tê, ji aliyê Weşanxaneya Kurdî ya yekem Weşanxaneya Kurdî ku li Stenbolê hatiye avakirin, di nava avakerên vê weşanxaneyê de jî Em dîsa navekî nas dibînin, Mîqdad Mîdhet Bedirxan ku yek ji avakerên vê weşanxaneyê ye, endamê Kurd Tealî Cemiyetî ye. Weke Emîn Elî Bedirxan û kesên din ku endamê vê komeleyê ne, vê tevgerê ne. Û bi peyva dawî de dikarim xelas bikim, Rojnameya Kurdistanê dibe destpêka modernîteya kurdî. Gava ku ez behsa modernîteyê dikim, di hemû waran de modernîte. Çima çapxane hatiye bikaranîn? Bi kurdî û bi fikreke rewşenbîrî ve hatiye kirin û girseyî ye. Belav bûye û daîmî ye jî. Ne ku karek hat kirin, wek Mela Mehmûdê Beyazidî bi Alexander Jaba ve çend tişt nivîsandin, ket arşîve û xelas bû. Na. Bi berdewamî bû, daîmî bû, periyodîk bû û bandora wê jî hebû. Ji ber wê ye ku ez modernîteya kurdî, min pirtûka gumanê de behsa wê kiriye, bi Rojnameya Kurdistanê ve dest pê dikim. Ji xwe yên pey wê jî xwe bi wê ve girê didin, Celadet Bedirxan jî xwe bi wê ve girê dide û axir ew bi xwe jî xwe bi Ehmedê Xanî ve girê dide. Hingê fikra modernîteya kurdî, yekîtiya siyasî ji Ehmedê Xanî dest pê dike, lê modernkirina wê bi Rojnameya Kurdistanê ve dest pê dike û ev periyoda, ev dema modernîzasyona ya jî modernkirina, nûjenkirina zimanê kurdî, wêjeya kurdî, heta fikra kurdîniya bîrewer ku Celadet Bedirxan bi xwe nav lê dike, dibêje kurdîniya bîrewer, kurdaniya bîrewer pardon, mirov dikare bibêje di nava 34 salan de hatiye avakirin, ji 1898an ji Rojnameya Kurdistanê heta bi dewra Hawarê ve. Di wê pêvajoyê de gelek serhildan pêk hatin, gelek kovar rojname hatin çapkirin û axir Kurdaniyê bîrewer gihîşt asteke wiha ku bala xwe baştir bide siyaseta kurdî, baştir bide ziman û wêjeya kurdî. Ev bû girîngiya ku li ser Rojnameya Kurdistanê ez dikarim bibêjim. Îja bi vî awayî ez peyvê dikarim êdî heger Xecê li binegre ez êdî dikarim teslîmî wê bikim. Xecê kerem bike dor a te ye. Êvar baş hemû hevalên me rê. Her çiqas mamoste destûra xwe ji bo 5 deqe girtibû jî 10 deqe deyndar derket. Lê ji ber mijar girîng bû min nexwest qut bikim. Ji xwe mamoste jî danasînê kir, navê min Xecê ye. Ez kurdekî zaza me lê ez ê pêşkêşiya xwe kurmancî bikim ji bo ku hemû hevalên me bikaribin baştir fêm bikin. Û aliyê din jî ew ders me kurmancî dabû ez nizanim ez zazakî biceribim belkî ez ê bikaribim yan nikarim ez vî jî bûbûmana. Ji xwe dersê me rêbazê lêkolînê ye. Ew ders berê hem par hem îsal ji aliyê mamoste Îbrahîm Seydo ve hat dayîn. Lê ji ber ku ez jî Rojavayê vê dersê didim, mamoste yanî min pêşniyar kir, wê jî qebûl kir. Me got em hevdu temam bikin. Xalê ji xwe zêdetir xal mamoste ser sekinî lê hin xal Xwedê ji wî re razî be me rê hiştiye. Me du semîner amade kirine. Her çiqas mamoste pêşniyar kir ku ez her du semîneran îro bidim, lê ew her du semîner jî li gorî me ew hinek giran bê. Lê carna jî em ê biceribînin. Ew du semînerên me çi ne? Yek têgehên rêbazê lêkolînê ne, yanî. Wî re girêdayî çi tê lêkolîna heye em ê qalê hinekî wan bikin. Eger derfet bibe û li gorî wê pêşniyarê we yanî eger hûn newest tiyabin ji ber ku ez jî qasî mamoste hinekî zêde diaxivim. Ez ê hinekî qalê rêbazên zanistî û rêbazê komkirina daneyan bikim. Lê berê ku ez derbasê dersê bibim, hevalê me yên ku ji xwe par ve tevlê dersê me dibin, kêm zêde min nas dikin, ez rica dikim eger pirsê hevalan bibin yan jî tiştekî nayê fêmkirin bixwazin bipirsin, dema pêşkeşî li ser çetê nayê nivîsandin ew ê baş bibe ji ber ku tu bixwazî nexwazî bala te xira dibe dema ku mesaj were. Ji xwe derfetê pirspirskirinê yan jî nirxandinê ew ê bibe û mijara me jî hinekî mijara nîqaşê rê vekirî ye. Heval dikarin cem xwe not bigirin û piştra dikarin bipirsin. Heger destûr hebe ez ê dest bi dersê xwe bikim. Niha sem nizanim mamoste wisa baş e xuya dike me mezin jî kir ama. Belê belê xuya dike xuya dike. Baş. Niha wek me destpêkê jî diyar kir semînera me yekemîn ew li ser têgehên yanî têgînên her du jî heman wateyê ne têgehên rêbazê lêkolînê ew bibe. Çima yanî me pêwîstiyekî dît ku em qalê têgehên rêbazê lêkolînê bikin? Berê ku mirov li gorî me rêbazên zanistî nas bikin aliyê teşeyî de aliyê rêbazan de nas bike pêwîst e ku ez pêwîst dibînim ku têgehên ku bi wan re girêdayî ye bê nasîn û bê şirûvekirin. Ji ber vê jî min xwest ku ez semînerekî li ser van têgehan bidim. Armanc çi ye? Armanc Li gorî nasîna me, li gorî watedarîbûyîna me ya van têgehan em dikarin rewşa zanistê, rewşa lêkolîneran, rewşa lêkolînan, rewşa zanyariyên heyî bikarin hin baştir nas bikin. Ji ber vê jî me xwest vê semînerê dest pê bikin. Çi heye em ê di dersê de qalê çi bikin yanî ew dema ku dibêjin têgeh yan jî têgînên rêbazê lêkolînê ew çi ne? Ew yek rastî, şaşî û rasteqînî ye. Yanî rastî çi ye, rasteqînî çi ye? Gelo di navbera wan de tevlîhevbûyînekî di aliyê me de, aliyê wateyê de heye di nav nîqaşê me de, di nav nivîsên me de. Piştre em ê qalê hinekî zanyarî bikin. Zanyarî çi ye, çawa çêdibe û zanyariyên me yên heyî de çi bandor kiriye ku ew qas zanyariyên qirêjî cem me roja me ya îro gihiştiye me. Piştre em ê bêjin lêkolîn çi ye? Gelo mirov çima pêwîstiya lêkolînê dîtiye? Ji ber erê ez rêbazên lêkolînê dizanim lê eger ez bizanibim ez çima bi rastî jî lêkolîn dikim ew ê hinekî li ser piya nikaribû baş bisekinim. Ez vê semînerê wek bingehê Dersên rêbazê lêkolînê dibînim ku destpêkê ku dema ku ders ez didim destpêkê qalê wan dikim, piştre jî lêkolîner kî ye, çi taybetmendiyê lêkolînerê hene, gelo lêkolînerên roja me ya îro hemû heman Heman taybetmendiyê ne yan taybetmendiyên cuda jî hene eger derdikevin. Piştre jî ji ber ku em dibêjin lêkolîner dema ku em qalê zanistê dikin, zanist eslê xwe de encamekî ye. Yanî encamê çi ye? Encamê lêkolînerê lêkolînên ku ji aliyê lêkolînerê ve tên kirin ew dibe zanist. Ji ber vê jî em ê qalê hinekî rewşa zanista îro jî taybetmendiya zanistê jî bikin. Wek me destpêkê jî diyar kir, rastî yan jî rasteqînî yan jî şaşî em bêjin, taybet rastî û rasteqînî du têgehên ku tena ne kurdî de di zimanên din de jî mesela tirkî gerçek yan jî doğru em bêjin erebî seh yan jî heqîqa tê gotin ji ber hevalên me yên zêdetir ji bakur û em bêjin ji Rojavayê ne ew ziman de em bînin ziman. Ew têgeh di zimanên din de zêdetir aliyê wateyê ve tên tevlîhevkirin. Yanî ez tiştekî dema ku şirove dikim her çiqas tiştê ku ez qal dikim rasteqînî be jî ez cihê rasteqînî de têgeha rastî kar tînim û şirove dikim. Yan jî berovajê wî tiştekî rastî ye lê wek rasteqînî pênase dikim. Di kurdî de eger em ferhengan binerin yanî ferhengên ku me kontrol kirine heval dikarin binerin jî mesela dema ku ez gerçek dinivîsim hem rastî hem rast rast rastî rasteqînî yanî bi sê têgehan heman têgehan şirove dike. Dema ku ez em bêjin doğru lê digerim carna rast rastî rasteqînî yanî ew tê çi wateyê ew tê vê wateyê ku kurdî dema ku ez dibêjim kurmancî qala kurmancî dikim. Dikim. Di zimanê ya ji zaveya kurmancî de ev sê têge ji aliyê wateyê ve jî ji aliyê têgehan ve jî em bêjin zelalbûyînek jî heye. Eger em destpêkê rasteqînî bigirin dest ji ber ku rastî jî bi rasteqînî de têkildar e. Dema ku em çiçekê binerin li vir de me gotiye rasteqînî yanî heqîqa bi hebûn û heyîn re girêdaye. Ew hebûn û heyîn nayê wateya ku dema ku em dibêjin rasteqînî îlla gerek teşeyî bibe. Ji xwe berî ku teşeyî bibe destpêkê wek fikir, wek nîgaşî dibe. Yanî eger ez mînakek mesela bidim, eger mesela pêşbîna ew qelem e em bêjin eger Eger ez qalê ew wek teşeyî Kulaklık benim Xecê bise ez mikrofona xwe bikim, tu karî bise mikrofona xwe veke. Tu karî mikrofona xwe veke Xecê. Selam ke. Dema ku ez qalê tiştekî bikim yani erê ew qelem niha wek hebûnekî wek teşeyê îro destê min de ye lê berê ku ew wek teşeyê destê min de çê bibe wek fikirekî çêbûye. Yani fikir dibe teşe. Yekî gotiye pêwîstiyek tiştê em bêjin nivîsê pêwîstiyekî hatiye dîtin ku ew tiştê ku fikrên heyî bê nivîsandin. Ji bo wê çi pêwîst e? Ji bo wê amûrekî pêwîst e. Ew amûr çi ye? Navê wê kiriye qelem, pênûs em bêjin ya jî pencil tiştekî her ziman li gorî ku navekî lê kiriye. Ew dema ku ez vê dibînim ew heqîqet e. Yanî rasteqînî ye. Yanî heye. Ji ber rasteqînî bi hebûn yan jî heyîn re girêdayî ye, rasteqînî nayê guhertin. Ya heye ya tune ye. Ew hebûn û heyîna wî destpêkê wek gava din jî li gor nîgaşî dikare bibe, wek fikir dikare bibe, piştre jî ew fikir şekil digire û dibe teşeyî wek sembol. Rastî çi ye? Rastî bi çi re têkildariya wî heye? Me got rasteqînî bi hebûn û heyîn re têkiliya wî heye. Rastî jî bi zanyarî re têkiliya wî heye ku rastî daraziyê ku yanî hukmê ku li ser rasteqîniyekê tê dayîn ew dibe rastî yan jî şaşî em bêjin. Xwe ji ber ku agahiyek hukmek li ser tê dayîn ew hukm dikare rast jî bibe dikare şaş jî bibe. Em ê piştre qal bikin gelo rastiya yan jî şaşiya mutlaq heye tune ye. Eger hebe li gorî çi heye? Li gorî îro heye ew rastî ew gelo sibê jî rastî wek rastî berdewam bike yan na? Yan jî şaşiyekî wek şaşiye îro lê em bêjin Rojavayê şaşiye belkî Ewropayê, Fransayê yan jî Afrîkayê ew tiştê ku wek şaşî tê qebûlkirin cihekî din de rast bê qebûlkirin. Yani dema ku em dibêjin zanyarî re têkildarîya wî heye nayê wateyê ku tena bi peyva girêdayî ye. Ew peyv dikare bibe, ew wek vîdeo dikare bibe, ew wek deng dikare bibe, ew wek sûret dikare bibe. Hin mesela huner de erê peyv tune ye, gotin tune ye lê sûret heye. Ew sûret jî merê tiştan pênase dike, dide îfadekirin. Yan jî deng heye dema ku ez dengbêjekî kurdî guhdar bikim ez derheqê bi vê dengê bi vê gotinan jî ez dikarim derheqê civaka kurdî yan jî em bêjin rewşa kurd de hin agahiyan nas bikim. Ji ber zanyarî yanî rastî yan jî şaşî bi zanyarî re têkildar e dikare demê de li gorî rewşê li gorî kesan biguhere. Eger em mînakê xwe komî ser hev bikin, mesela min li vir de du mînak daye, eger ji xwe hûn şeklê binerin, şekil de em bêjin dilopeyekê de cîhan heye. Mînakê me ji ber ku li ser av û dinyayê ye. Yanî niha belkî hin mêjiyê me de rastî çi bû, rasteqînî çi bû. Dema ku em bêjin rasteqînî hebûn û heyîn e. Eger em bêjin rastî yan jî şaşî zanyarî re têkildayî ye. Yanî ez dema ku bêjim av av bi xwe rasteqîniyekê ye. Lê dema ku ez derheqê avê de başbûn ne başbûyûn yanî ya jî li ser renga wî, li pênaseyê wî, girîngiya wî eger êdî dema ku min agahiyekî da êdî ew dibe zanyarî. Ji ber ku dibe zanyarî ya ew zanyarî rast dikare bibe ya şaş dikare bibe. Me gotiye mesela çi? Av jiyan e. Niha hûn bêjin me di nav kevanekê de gotiye rastiyê ya rastiyê ya şaşiyê. Çawa rastî yanî şaşiya rastî jî mirov nav hin kes dikaribe ji me xwe jî ew zelal e. Av av jiyan e bê av jiyan nabe. Lê gelo beramberê wî bi eksê wî jî mirov nikare bifikire. Dema ku tu gulekê re yan jî tu însanekê re jî ji heddê xwe zêdetir avê bidî gelo ew ê carna wek jiyan bide yan ew ê vî jiyanê bikuje. Yani çi bû li gorî rewşê, li gorî astê demê dikare biguhere jî. Yan jî em bêjin dinya, dema ku ez bêjim dinya, dinya bi xwe rasteqîniyekê ye ji ber ku hebûn e, hebûna wê heye. Lê ez bêjim dinya dizivire, dinya wek tepsiyê ye, dinya çarkoşe ye, dinya nizam gulover e, êdî li ser dinyayê yan jî çi agahiyê ku derheqê zanyarê dinyayê de heye. Yê ku hatiye dayîn ew ji ber zanyariya têkildar in, dikarin rast jî bibin, şaş jî bibin. Ji ber van tiştan em dibêjin rastî û şaşî li gorî nêzîkatî û nerînan, li gorî dem û kesan, li gorî cih dikare biguhere lê rasteqînî ji ber hebûn e, heyîn e, ew nayê guhertin. Ez ê niha çend sûretan nîşanê we bidim. Xwezî ew dersê me em bêjin wek rû bi rû baya û me bikaribaya hin nîqaş zelaltir bikiraya. Niha dema ku ez vê sûretê nîşanê me xwendekarên xwe dikim, min xwest ku hevalê me bêjin ku çend rastî heye yan jî şaşî heye, çend jî rasteqînî heye. Ji ber derfetê pirsîn li vir hinekî zehmet e, ez ê rasterast şirove bikim. Me gotibû ji ber ku rasteqînî hebûn û heyîn re girêdayî ye, em ê vê sûretê dema ku em binerin em li vir de çend hebûnan dibînin. Heger em wek însan bigirin dest li vir de du kes wek însan em dikarin bêjin heyînek heye yan jî wek teşeyekî, reqemekî heye. Yanî tiştekî heye. Yanî du rasteqîn yan jî sê rasteqîn eger em wan du kesan cuda cuda pênase bikin. Lê li gorî meyzandina wan li vir de du tişt daha hene. Ew gelo çi ne? Eger ew bi xwe rasteqîn e ji ber ku em dibînin lê ya ku li vir derdikeve zanyariyekê ye. Rasteqîniyekî dinirin, tiştekî dinirin derbarê vê de agahiyekî didin. Ji ber vê jî ew du her du jî du rastî em em dikarin bêjin du rastî du şaşî heye. Çawa du rastî du şaşî heye? Bi rastî jî dema ku em bêjin ez aliyê çep ve vê tiştê binerim ez ê bêjim ku ew şeş e. Dema ku me dît şeş e û beramberê me dibêje ne ev ne şeş e, ev neh e, tê wate ez ê çi bêjim? Na ew şeş e. Nehbûna beramberê min jî ew ê şaş derkeve. Li vir çi derket eger ez dema bi çep binirim, yek rastî yek şaşî derket. Eksê wê, berevajê wê. Eger ez aliyê rast binirim vê teşeyê, ew ê çi derkeve? Ew ê neh bibe. Rastî jî em li vir wisa binirin, em ê ew ê bibin çi? Ew ê bibin neh. Nehbûyîna vî şaş şeşbûyîna em bêjin beramberê wî de eger bê gotin ku şeş e, ew ê şaş derkeve. Bi kurt çi ye? Sê rasteqînê mirov dikare bêje li ber vê sûretê de heye, du şaşî, du rastî heye. Yani tena ji bo ku rastî û rasteqînê ez mînak bidim, nîşan bidim ne ku ew sûret hatiye dayîn, ew sûret eslê xwe de bi zanyariyê yan jî lêkolîna girêdebûyîna wî çi ye? Ew ew sûret me rê vê nîşan dide. Dibêje ku heger tu tiştekî yek alî binerî, tu dikarî bikevî şaşiyê. Ew tiştek te dikare rast bibêjî lê ew rastiya te gelo rastiya a herî rast e ya a rastiya te dikare kêm bimîne. Ji ber vê dibêjî me rê dibêje ku dibêje pêwîst e ku eger lêkolîneke tê kirin pir aliya mirov çi xas Nêzîkê vê tiştê yan jî ew bûyer dikare bibe, ew fikir dikare bibe, ew her tişt dibe. Tiştê ku ez bigirim dest. Ez çiqas pir aliyan nêzê tiştekî bibim, ez ê hin rasttir yanî agahiyê belkî ez ê 100% carna a û rastiya herî rast peyda nekim. Ji ber ku niha me piştre qalê qalê vê jî bikin, rastiya mutlaq heye tune ye. Eger nebe çima nîne. Lê ez ê herî kêm bêjim ku Ya ku min karibû peyda bikim, ew min peyda kir. Tena tiştekî, aliyekî de meyzandin dikare mirovê bikeve şaşiyê. Ez tena fikrekî binerim, bixwînim, ez dikarim bikim şaşiyê. Dema ku ez pir aliyan, pir mesela di derbarê mijarekê de çend lêkolînên cuda cuda bixwînim bîne ez ê ew tiştê ku encamê ku ez derkevim bigirim dest. Bigihînim ew ê cudatir, rasttir, zelaltir bibe. Ji ber vê jî wek ji bo vê sûretê me alîbûn navlêkiriye ku mirov çiqas pir alî nêzî tiştan bibe ewqas dikare agahiyên rasttir peyda bike. Sûretê me yê duyemîn dema ku ez nîşan didim dibêjim destpêkê dema ku sûret derket binerin hûn çi dibînin. Piştre piştê 5 saniyeyan hûn çi dibînin, piştre em bêjin piştê deqeyekê hûn çi dibînin. Normalde sûret ev e, ew sûret ji xwe sûretên wek vê sûretê cûr be cûr sûretên cuda jî hene. Çi ne? Dema ku destpêkê bersivên ku heta niha ji ber ku du sal û nêvê ku ez vê dersê didim, hatiye dayîn destpêkê du kesê. Ew du kes li gorî ya em bêjin ew du kesên sûretên mezin dibînin. Piştre hinekî diha dinerin, he ew jî heye. Eger dema ku du kesan hene van du kesên piçûk jî dibînin hin kes hene. Hin kes jî em bêjin tena rasterast vî dibîne. Ew li gorî meyzandinê ye lê zêdetir ew e. Destpêkê du kesên mezin dibînin, piştra hinekî diha dema ku meyzandin ew du kesên din dibînin, piştra vê jinek wek bûk normalde xuya dike lê jinekê ber derî jî mirov dikare pênase bike, wî dibînin û dibêjin 5 kes hene. Ew destpêkê du kes dema ku bersivekî derheqê vê tiştê de hat dayîn du kes ne ku şaş e lê kêm e. Dema ku hat gotin ku çar kes in ew jî ne şaş e kêm e. Bêjin pênc kes bo rast na ne rast e mutlaq e yanî ne ew giştî ye. Ji ber ku di vê sûretê de eger em bala xwe bidin em ê tiştên cuda jî bibînin. Em ê çi bibînin? Wek dest e lê heman aliyê de wek bêbil e. Em bêjin li vir levê jinê xuya dike lê heman demê de fîstanê jinekê ye. Li vir de lev wek em bêjin gîtar xuya dike. Birû wek kum hem kumik e hem birû ye. Yanê ew res eger bê pênasekirin navê wê çi dikare bê kirin me gotiye kurmerî. Yanê çi lêkolîna me ya têkiliya wî çi ye? Lêkolîna me ya têkiliya wî ev e ku çawa alîbûyîn bandora rastî dike, kûrnirîn jî, kûr nêzîkbûyîn jî bandora lêkolînên me yên heyî dikare bike. Ez çiqas tiştekî kûr seranser dema ku ji yek pirtûkê bîne, car car hin pirtûk hene ku em dibêjin ya dema ku me dest pê kir xwend em dibêjin me ew tişt wisa nedîtibû yan jî min fêm nekiribû. Çima? Ji ber ku cara duyemîn belkî tê dema ku tê xwendin ya bi nêzîkatiyekî cuda ya hinekî baldayînekî zêdetir ya hinek kûr nêz dibin ji ber vê agahiyên cuda cuda dikarin derkevin. Ji ber vê jî em dibêjin lêkolîn çiqas kûr bê kirin ew qas ew rastiya ku heyî ya ku em dixwazin bigihîjin ew ê hinekî zêdetir zelaltir bibe. Niha rastî û şaşî normalde ya ku li gorî pozîtîvîstan dibêjin mesela ya tiştek ya şaş e ya rast e ya rast e yanê heta armanc ew e ku rastiyekî mutlaq peyda kirine. Lê gelo rastiyekî mutlaq heye? Yanê em dika ew ne tena beşên em bêjin civakî re girêdayî ye. Beşên zanistî de jî heman tişt heye. Û dema ku gelo mirov tiştekî mutlaq qebûl bike pêş derî bi pêşketinê de jî nagire. Yanî dema ku ez bêjim êdî ew rast e û qapaxê wê bigirim ez dikarim tiştên nû lê bikolim. Na. Çima em dibêjin li gorî me rastî û şaşî ne mutlaq e û navbera 0 û 1 de ye. Çima 0 û 1 de ye? Yanî îro tiştekî wek şaş hatiye pênasekirin lê pêvajoya lêkolînê de yan jî di demê de piştê ku zanyariyên me zêde dibûn yan jî em bêjin lêkolînê me yan jî teknolojî hinek pêşxist pêşket em ê bibînin ku ew agahî dikare şaş derkeve yan jî şaş e rast e şaş şaş dikare rast derkeve rast dikare şaş derkeve. Mînak em bêjin heta demekî dirêj wek dinya dema ku hat pênasekirin ku çawa ye dinya wek teksî dûz e yani rast e. Lê piştre dema ku lêkolînê hin firehtir şopandinê gerdûnê eger hin hat zêdekirin mesela hat diyarkirin ku na dinya ne rast e dinya em bêjin oval yan jî wek hêkekî ye yani çi bû rastî wek rastiyekî hatibû qebûlkirin lê di pêvajoya lêkolînê de me dît ku tiştekî wek em bêjin zanistî ye yani ew ne zanistî ye lêkolînên zanistî hatibû kirin yan jî îro jî hin tiştên me yên ku lêkolînên zanistî tê kirin dema xwe de wek rastî tê qebûlkirin lê di pêvajoyê pişt re hin lêkolînên zêdetir kûrtir tê kirin agahiyên cûr be cûr tê derxistin. Heta ku xirabreş derkeve. Derheqê dîroka însaniyetê de agahiyên cuda hebin niha cuda hene. Ew ê sibê du sibê hin cudatir bibe. Çima? Yanî bi kurtasî em dibêjin çi rastî û şaşî di navbera 0 û 1 de ye. Sedemê wê çi ye? Sedemê wê yek pîvanên nirxandinên destpêkê nisbî ye. Yanî relatîv e. Û li gorî feylosofan cudabûyîna pîvanên rastî û şaşî heye. Hinek filozof eşkerabûyînê, zelalbûyînê dikare wek pîvanek, hinekî mantiqê dikare wek pîvanekî rastî û şaşî bigire, hinek guncavbûyînê dikare wek pîvanekî bigire, hinek kêrhatîbûyînê dikare bigire. Yanî li gorî me tiştekî rastiya em bêjin tiştê ku ez dibêjim rast e cuda ye, mamosteyê İbrahim Seydo bêje cuda ye, em bêjin hevalek din vê tiştê binere yan jî binirxîne ew ê cuda bibe. Yani ji ber çi? Ji ber ku pîvanên me yên rastî û şaşî cuda ne, ji ber vê jî em dibêjin rastiyekî mutlaq nikare belkî bibe yek ji sedemê wî ew e. A duyemîn nêzîkatiya lêkolîneran. Nêzîkatiya lêkolîneran çawa dikare bandor bike? Di nav wî de çar xalên serekî hene. Yek kesayeta lêkolînerê, du ol, sisê îdeolojî, çar civak e. Ew bandor dike ku lêkolînê ku tên kirin encamekî rastiyekî herî rasttir nikaribe derkeve. Çima? Kesa mesela em bêjin em di lêkolîneran xiyal bikin, lêkolînerek kesayetekî ezezîtî ye, lêkolînerek din jî dilnizm e. Dema ku ezezîtî fikrekî desthilatdarî nêzî lêkolînekî bibe, mijarekî bibe, destgirtina vê mijarê, nirxandin, şirovekirina vê mijarê encamekî cuda wê bibe, yê dilnizmî ew ê cuda bibe. Ji ber desthilatdarî yanî ew fikra desthilatdarî de ew ê xwe hewl bide ku ferz bike, bide qebûlkirin. Ew bandora ezezîtiya ku cem wî heye. Ol çawa dikare bandor bike ku li gorî me di însaniyetê de tiştê ku herî zêde bandorker e ol e. Çawa mesela em bêjin mijara me eger çêbûna însanê re bigire, çêbûna gerdûnê re bigire, rola jinê re bigire çi dibe bila bibe. Ol mesela kesê ku baweriya wî heye û kesê ku ne bawer e van mijaran bigire dest û lê bikole, bawer bike lêkolîn encamê de lêkolînên cudayê derkevin. Jixwe hene jî mesela çîrokekî çêbûna însanê yan jî xwezayê wek zanistî heye, çîrokekî jî em bêjin ê bawerî ê olî heye ku ew jî yanî kesê ku bawer bibe, baweriya wî xurt bibe û teng bibe, ew ê nikaribe qebûl bike ku em bêjin çîroka zanistî yanî însan lawirekê ye. Lê a zanistî jî yanî yê ku ne bawer e jî ew ê nikare qebûl bike ku em bêjin hemû însan ji Adem û Hawa hatine, jin paroziya Adem hatiye çêkirin, ew ê jî vê agahiyê qebûl neke û li ser nesekine. Piştê ol tiştê duyemînê ku bandora fikirandina însanê dike îdeolojî ye. Îdeolojî çawa bandor dike? Mesela kêm zêde hemû hevalê me belkî hin nezerî hene ku ew nezerî li gorî netewperestî tê çêkirin. Tirkî mesela nezeriyek heye dibêje güneş dil teorisi ku yanî bi kurmancî çi dibe? Nezeriyeta ziman û roj. Li gorî wî çi ye? Li gorî wî dibêje zimanê yekemîn zimanê tirkî ye. Dema ku te got zimanê yekemîn zimanê tirkî ye tê wateya ku însaniyet hemû ziman bi tirkî re çêbûne. Yanî lêkolînê pirtûkên hatine çêkirin li ser vê yan jî qet ew nebe jî li gorî tirkperestekî tu di heqê kurdan de yan jî zimanê kurdî de eger tu lêkolînê wan binere kurd hov in, nezan in, şikeftan de jiyan dikin, dûvika wan heye û zimanê kurdî ji xwe ziman ne ziman e zanist e çawa bibe bîne çi dikare bibe, dikare zaraveyekî tirkî bibe çi kurd kî dikarin bibin, dikarin herî zêde Kurd Tirkê çiyayî dibin. Ew jî lêkolînên li gorî xwe zanistî ne. Ew jî wek rastî tên pênasekirin. Lê em dibînin ku çawa fikra îdeolojiya kesan, lêkolîneran yan jî însanan bandora lêkolînên xwe, zanyariyên me yên heyî dikare bike. Civak çawa bandor dike? Em hemû bixwazin nexwazin parçeyekî civakê ne. Ew civaka heyî li gorî em bêjin eger civakekî Rojhilata Navîn e, eger em bêjin Ewropa de, Rojavayê de ye cuda dikare bibe. Yanî ew Ewropa yan jî em bêjin Rojhilata Navîn jî ferq nake. Civakekî girtî û civakeke vekirî de mijarên ku bê lêkolînkirin. Heman encam nikare derkeve. Çawa nikare derkeve? Em bêjin te eger civakê girtî dê tu dixwazî têkiliya cinsî ser lêkolînek bikî. Lêkolînek civaknasî ye. Gelo tê bikaribê encamê ku ketine jixwe ew encaman ew daneyan bigirî dest yanî ew encam zêdetirî wan ew belkî naye tê van daneyan nikarî tespît bikî. Ha te tespît kirin gelo tê bikarê binivîsî. Hat te nivîsand ew ê bikare bê çapkirin. Lê civakekî hinekî zêde vekirî de ew her mijarê hinekî niha rehettir, vekirîtir, zelaltir bikaribin bê şirovekirin ku ew jî nîşaneyê çawa civak jî bandora me dike û bandora lêkolînên me dike û bandora zanyariyên ku encamên zanistê dikare bike. Aliyê din de kêmbûyîna zanyariyan û ispatkirina wan her dem dikare pêşerojê de bibe. Yanî eger îro em hin tiştan nizanin tê wateyê ku yan jî hin tiştan mesela ew rastiyê ku me got dikare biguhere ji ber kêmbûyîna zanyariyan jî bandor dike. Heger demekî gava deme bû ya dinya wek tefsî hat pênasekirin. Lê pişt re em bêjin gelo yan jî ew teleskop hinekî lê pêşket yan jî em bêjin hinekî şopandinên cuda hatin kirin yanî hin zanyarî zêde dibûn ew agahî jî hat guhertin yanî çi yanî kêmbûna zanyariyên me yên heyî jî roja me ya îro de bandora me dike ku em nikaribin rastî yan jî şaşiyekî mutlaq peyda bikin. Aliyê din de ji xwe bi wî re girêdayî sînordarbûna çavderiyan yanî çavkaniyan bigorînin. Çavkaniyên me yên heyî jî eger di mijarekê mesela lêkolîn dema ku tê kirin mamoste jî qal kiribû pêwîst e hûn çavkaniyên sereke yên yan jî çavkaniyê gerek destê we de bibe. Eger yanî hin tişt hene ku ji ber çavkanî destê me de tune ye em nikarin. Mesela em bêjin berê nivîsê zêdetir ji ber ku çavkanî dema ku tê gotin ew jî cihekî nîqaşê ye pêwîst e ku li gorî wê bê kirin. Nivîs tune ye em nizanin berê Sumeran çawa bû agahiyê me zêde zêde tune ne. Çima? Ji ber ku çavkanî kêm e. Yan jî em qalê dema ku çêbûna însan dikin yan jî civaka xwezayî dikin agahiyên pir xurt em nikarin bêjin 100% ew wisa bûye. Ji ber kêmbûna çavkaniyan jî bandora û bêsînorbûna bi wî re girêdayî bûyeran. Ji ber tu tişt tena serê xwe nine. Çêbûyîna encamekê de, tiştekî de tena yek sedem bandor nake. Cûr be cûr tişt dikare bandor bike. Pir mînakekî biçûk Dema ku kesekî li ser em bêjin herî kêm em mînakekî ez ser mamoste Seyîdo bidim yan li ser xwe bidim li ser dema ku xecê dema ku hukmekî bê dayê zanyariyekî bê dayê ew zanyarî heta ku tu yanî kesayeta min baş nas nake tiştekî min xwendine nas nake tiştekî me temaşe kirine nas nake baweriya min nas nake civaka min nas nake yanî pir aliyan eger nêzî min nebî Ew hukmekî û te dayiye, zanyariyê ku te li ser min dayiye gelo ew ê çiqas rast bibe. Ji ber cûr be ew hemû bandora me dike û ew encam derdikeve. Heger îro wek rece îro heye, ew çêbûyîna wî de cûr be cûr tişt hene û bandor dikin û ew encam derdikeve. Ya din kêmbûyîna têrnekirina rêvebirina rêbazên hiş aqil yanî rêbazên zanistî. Em eger derfet bibe ji xwe îro yan jî pêşerojê de em ê bibînin ku her rêbazên zanistiyên ku em qal bikin komkirina daneyan de ew rapirsîn dikare bibe, ew ceribandin dikare bibe, ew hevdîtin dikare bibe, belgêkirin dikare bibe, hemûyan de aliyê wan ê avantajê erênî yanî aliyên erênî aliyên neyînî hene û tu rêbaz Ne têrker e ku bikaribe mijarekê de her aliyê de bigire dest. Rêbaz dikare bi mesela rêbaz belkî têrker bibe lê em bêjin tiştekî din ê bandor bike. Yani kêm ji xwe eger rêbaz têr bikira ya mesela destpêkê çavdêrî û ceribandin hebû lê mesela piştra li gorî mijaran rapirsîn derket, hevdîtin derket. Rêbazên cûr be cûr jî derdikevin. Eger derdikevin yên heyî heye ana jî rêbazên heyî em nikarin bêjin ku dikarin me bigihîne rastiya mutlaq. Ji ber van xalan û diyar ji xwe nediyarbûyîna pêşerojê. Ez îro çi bêjim jî ez nizanim sibê çi bibe. Normal de li gorî teqwîn tê kirin ku dibêjin heta 100 salan em bêjin teqînekî belkî ya jî dawiya cîhanê were eger wisa bibe. Lê ew hemû îhtimal in. Ez nizanim sibê çi bibe. Sibê tiştekî dikare bandorek bibe, xweza biguhere, nizanim çi bibe lê ne diyar e. Yani em nikarin ji ber van sedeman bêjin ku ev tişt zanyariyekî rast e mutlaq e. Niha eger em bêjin me kalê rastî û rasteqînî kir, niha jî zanyarî ji ber bi hezaran bi milyonan niha zanyarî di mêjiyê me de hene. Tu çi difikirî bifikire. Zanyarî gelo ew zanyarî çawa çêbûne? Yani niha tamam ez dema ku ez me ew pirsîm got em dikarin pirtûkan bikin, em pirtûkan pê dikin, em internetê pê dikin. Erê niha ez dema ku tiştekî dixwazim nas bikim, ez ê biçim pirtûkan binerim, kovara rojnameyan înternetê binerim belkî ez ê van zanyariyan peyda bikim. Lê ew çawa çêbûn? Yanî yê ku hatiye çêkirin çawa çêbûne? Çêbûyîna wan de çi bandor kiriye? Gelo yanî niha hin tiştan hin zanyarî hene ku em nas dikin lê em rast nabînin, em zan ne rast e jî wek rastî tê qebûlkirin. Çima ew zanyarî heye? Eger em şeklê binerin li vir de şekil de şekil vê îfade dike. Kirde heye, bireser heye, yani suje û obje heye û encamê de wek sankî zanyarî derdibe. Zanyarî ew e ku têkiliya kirde û bireserê de çêdibe. Gava din me qelemek nîşan da. Kes yan jî em bêjin ez wî nîşan bidim telefonekî dest bide ye. Ew niha em hemû dizanin ew telefon e. Lê kesê ku di jiyana xwe de telefon nedîtiye, zarokekî yan jî em bêjin pîrika xwe ez bidim pîrika xwe eger pîrika min telefon nedîtibe ez wî bêdim ew ê jê ti tişt îfade neke. Dema ku ez yanî zarok be ew ê belkî wek lîstok bigire dest xwe û pê bilîze yan jî belkî pîrika min bibe wê çaya xwe deyne ser tiştekî din yanî ji ber ku nizane çi ye. Lê dema ku ez wek kirde derbarê wî de bêjim ku ev telefon e, navê wî bikim, pişt re bêjim ku telefon ji bo van van tiştan e, ji bo van van tiştan tê karanê. Ena ku derbarê telefonê her tiştan dizanim lê gelo telefon be, înternet be yan jî ew bername bibe em her tiştê dizanin. Na, çawa em nas dikin? Heta niha mesela mînakekî biçûk korona rojevê me ye. Berî kesî bigote korona covid 19 me yê tiştekî fêm nekiraya navê ew çi îfade dike. Lê ji ber yekî hatiye gotiye ku ev mikrobekê ye, îşte em bêjin navê wî nav lê kiriye, dibe sedemê van van nexweşiyan, dikuje, bi van van rêbazan dikare derbasê kesên din bibe. Niha agahiyên me yên ku li ser Korona heye yan jî her tiştên ku ew hemû rasteqîniyên heyî hene ew kirdeyekî li ser bireserekî yanî vê tiştî em bêjin pênase kiriye, nav lê kiriye, derbarê wî taybetmendiyê wî gotine ku em êdî dizanin ev çi ye yan jî ne çi ye. Kirde de rolê hukimdayînê bireserê de rolê bin hukmê de mayînê heye. Yanî ew girîng e, çima girîng e? Heger ez vê pêrika xwe re bêjim telefona rastî jî ji ber li gorî heyîya wî pênase bikim ew ê li gorî wî wek telefon pên qebûl bike. Heger ez bêjim em bêjin ew binê qedehê ye, Ew ê wek binê qedehê qebûl bike ji ber ku min wê re wisa gotiye. Heta ku belkî bi xwe biceribîne tiştekî din bibîne. Yan jî em bêjin ne tiştekî wisa be jî. Niha mesela em dibêjin dîroka Kurdanê rast nehatiye nivîsandin. Ew di çavkaniyên Farisan de, çavkaniyên Ereban de, çavkaniyên Ewropî yan jî Tirkan de heye. Ez niha wek bixwazim eger ez ne Kurd bim yan jî Kurdan nas nekim pirtûkên Tirkan binerim derbarê Kurdan de agahiyê ku ez Nas bikim çi ye? Nezan e, xwe be gawa din jî me got, yan jî zaraveyekî kurdî ye, ay tirkî ye yan jî kurd tirkên çiyayî ne. Ez ê van zanyariyan bigirim. Ez ê ji ber ku kirdeyekî tirkekî kesekî derbarê bireser û bi vir kurd bi xwe mijara kurd dibe bireser yê ku dinivîse em bêjin kirde ye. Çi bêje Êdî çawa pênase bike, çawa nav lê bike, çawa şirove bike, ez ê vê agahî wisa nas bikim. Çima em bêjin niha pişta me qalê hinek kirdebûn û bireserbûnê bikin, çima ew kirdebûn û bireserbûn heye û çawa dibe? Di bin têkiliya kirde û bireserê de bandora dewlet heye, bandora ol heye, bandora perwerde heye, bandora civakê heye. Yanî ew zanyariyên me yên ku bi têkiliya kirde û bireserê ya çêbûne, li ser van de bandora dewletê, ol, perwerde û civakê heye. Çawa heye, çima yanî wisa dixwazin bikin? Ji ber ku desthilatdar yanî kesê ku te rêve dibe dixwaze ez niha mesela. Kesê ku gumanê wî hebe, kesê ku pirsan bipirse zêde rêvebirina wî zehmet e. Lê kesê ku dewlet ya jî desthilatdar dixwaze li gorî xwe tiştan çêdike. Ji bo ku xwe bikare bide meşandin tiştan li gorî xwe pênase dike. Li gorî xwe ji ber ku pênase dike îtirazê bireserî nabe. Niha ez ê xwezî em bêjin me rû bi rû ew ders çê bikiraya. Kî kirde ye kî bire ser e. Em niha hin mînakan ez ê bidim. Ew hûn eger bixwazin hevalê me yê ku bixwazin dikarin di nav li cem xwe not jî bigirin. Dema ku me mînak da kîjan kirde dihesibînin yanî bi giştî kîjanê bire ser dihesibînin. Li vir de tabloyekî me heye. Me gotiye çi di navbera însan û xwezayê de. Kî kirdeye li gorî we kî bire ser e? Di navbera însan û lawirê de, lawir û xwezayê de, zilam, bav, bira, jin, dayik, xwişk de, ap û xal de, madde û reh de, mejiyê analîtîk û mejiyê hestiyarî de, beşên îlmî û beşên civakî de, lêkolîner û wêjevan de, nivîskar û pirtûk de, pirtûk û xwendewan de, mamoste, Doktor ya jî xwendekar û nexweş de. Gelo kîjanê wan kirde ye, kîjanê wan bire ser e? Em dikarin pişt re jî nîqaşê xwe rû bi rû jî bikin. Dema em wisa dinerin em dibînin ku me gotibû çi kirde de hukûmkirin bire ser di bin hukmê de mayîn heye. Dema ku kirde hukm di ji ber ku xwe de mafê hukmdayînê dibîne dikare çima însan Di navbera însan û xweza de însan kirde ye. Ji ber vê ye ku çawa bixwaze em bêjin mudaxileyê xwezayê bike, çi bixwaze, çawa bixwaze wisa bike. Yan jî di navbera însan û lawirê de însan bûye kirde. Ji ber vê ye ku çawa bixwaze lawiran wisa digere dest. Di navbera zilam, bav, bira, jin, dayik, xwişk de zilam kirde ye, jin bire ser e, bav em bêjin Kirdeye dayik bire sere. Di navbera ap û xal her du her çiqas zilam bin jî ji ber xal birê dayikê ye, ji ber ap birê zilam bavê ye, ji ber vê ap kirde ye, xal bire sere. Ji ber di navbera madde û rih de madde kirde ye, rih bire sere. Di navbera mejiyê analîtîk de û mejiyê hestiyarî de mejiyê hestiyarî bire sere, mejiyê analîtîk kirde ye. Beşên îlmî carna yanî ew xala em bêjin destê çep kirde ye, destê rast jî bireser e. Lê ger hûn bala xwe bidin ez tiştên ku bi hev re te yanî wisa çêkiriye ku ew fikra desthilatdarî xwestiye ku em tu gumanan tu şikê me çênebe. Çima? Niha me got însan û em bêjin navbera însanan de eger zayendê em binerin zilam li gorî jin kirde ye. Ji ber ap birê zilamê ap bûye kirde. Ji ber di navbera madde û rih de ji ber pozîtîvîzm girîng e madde kiriye kirde rih kiriye bire ser. Mejiyê analîtîk ji ber ku mesela dema ku di navbera zayendan de pênase tê kirin çi dibêjin? Dibêjin jin mejiyê hestiyarî xurtir e, zilam de mejiyê analîtîk xurtir e. Dibêjin çima beşên îlmî bûye kirde? Ji ber ku beşên îlmî bi mejiyê analîtîk ve girêdayî ne. Beşên civakî bi mejiyê hestiyarî ve girêdayî ne. Wejewan bi beşên civakî re yan jî mejiyê hestiyarî ve girêdayî ye. Lêkolîner zêdetir mejiyê analîtîk ve girêdayî ye. Di navbera nivîskar û pirtûk de heman tişt in. Ew çima girîng e ku em bizanibin kirdebûn û bireserbûn çi kirde bûye çi kî bireser bûye. Normal e kirde û bireser di nav xwezayê de eslê xwe de heye. Yanî hinek hinekê me ji aliyê hin taybetmendiyê xwe ve hêza wan xurtir e, hukmê wan zêdetir e. Mesela ji kuçikekî ji kuçik ji me zêdetir dibihîze, hîsiyatê wê yê bihîstinê zêdetir e. Em bêjin gayekê yan jî kêlekî wekê wê ji me zêdetir e, ji tiştan zêdetir dikare darbe bike. Yan jî zilam li gorî jin hinekî daha karên girantir dikare bike. Lê ne ku wisa çêkiriye. Yan jî Çawa çima ew niha ya ku me kar li ber vê tabloyê dikir ew hinekî kirdebûn û bireserbûna çêkirî ye. Çawa çêkirî ye? Niha em bêjin dema ku bêjin însan her dem beramberê xwezayê de kirde ye, mafê dide însan ku însan her tiştî li ser xwezayê bike. Li ser lawiran bike, zilam ser jinê bike, em bêjin madde ji reh girîngtir bibe, di navbera beşên civakî û beşên zanistî de cudabûyînek hebe. Zarokekî me biçe tib bixwîne em dibêjin zîrek e lê biçe felsefe bixwîne em dibêjin felsefe çi ye? Ya ji wêje bixwîne ji xwe ziman bixwîne tiştekî din em difikirin. Çima ew çêkiriye? Ji bo ku ew gava digoye desthilatdar dixwaze xwe bide meşandin. Ji bo ku xwe bide meşandin sîstemekî hatiye çêkirin. Çima ez qalê van dikim? Yanî di navbera însan û xwezayê de kirde bireser bibe çi dibe? Erê jor de ew ji xwe girîng e lê bi wan re girêdayî me were lê ku em bêjin nivîskar û pirtûk. Gava din got eger kirde de hukmdayîn heye. Eger ew nivîskarê me bi fikra desthilatdarî nêz bibe mijarê ew ê li gorî xwe pirtûkê binivîse ku ku gava din me got dîroka Tirkan de Kurd çawa hatiye pênasekirin ew kirdebûyîna vê nivîskarê nîşanê me dide. Di navbera pirtûk û xwendewanê de ew em bêjin xwendewan diçe vê pirtûkê dixwîne û li gorî ji ber ku pirtûk beramberê di nav pirtûk û xwendewanê de xwendewan dibe bireser pirtûk dibe kirde li gorî wî fêr dibe. Lê gelo her dem wisa ye? Na, li gorî me her dem ne wisa ye. Xwendewanekî dikare kêmasiyê pirtûkê derxe lê hatiye çêkirin. Ji ber ku hatiye çêkirin ku em hele hele tiştekî nivîskî be, hele hele navê wî wek lêkolînekî zanistî bihatibe pênasekirin êdî gumanê me namîne. Lê pêwist e ku hele eger em dibêjin em lêkolîner in, ji xwe em ê qal bikin taybetmendiyê lêkolînerên herê sereke yek jî ew e ku gerek mamoste Seydo jî ser baş sekinî bû heta navê pirtûka xwe jî reklamê xwe jî kiribû ku navê wî Guman e. Gumanê gerek lêkolînerê bibe ku ew zanyariyên heyî ku hene yanî şaş rast tevlî hev li gorî xwe li gorî berjewendiyên xwe hatine nivîsandin em bikaribin navbera wan de a rastiya ku heyî yan jî rastiya herî rastir kêm zêde bikaribin peyda bikin. Niha vîdeoyek heye li vir ez dixwazim dema ku însan wek xwe kirde bibîne dikare çawa bandora tiştan bike wek vîdeoyekî piçûk e her çiqas normalde ew vîdeo ji bo zêdetir kapîtalîzm tê dayîn lê me ji bo kirdebûn û bireserbûnê jî destê xwe didim. Eger destûra we hebe ez ê wî bikim. Ew vê fîlmê ez çima didim? Vê fîlmê min got ya her çiqas zêdetir ji bo kapîtalîzmê tê dayîn lê ez ji bo dersa xwe jî didim ku dema ku însan yanî min got ya însan beramberê xwezayê de beramberê lawiran de wek kirde xwe dibîne û li gorî wî nêz dibe. Yani bifikirin ku kurdeyê ku dikare ew qas mudaxileyê xwezayê bike li gorî kêfa xwe çûna lawiran de bigire, rakirina xwezayê de bigire. Eger ew kurde nivîskar bibe, ew ê çawa eger bixwaze ew ê çawa agahiyên heyî biguherîne, ew jî nîşaneya wî ye ku niha suretekî din jî heye ku ew suret mamoste Seydo jî dersa xwe de nîşan dabû, ez jî dersa xwe didim. Li vir de girîng e, yanî li vir de her çiqas kamerevanekî bibe jî tiştan me rê dide. Li vir eger em kamera na vê aliyê binirin bûyerek heye. Ew bûyer mirov ez naxwazim qet bikirim kîjan heqdar e kîjan ne heqdar e kîjan baş e kîjan ne baş e di vir nakirim. Dema ku ez vê suretê binirim ez ê çi bibînim? Ez wî şiroveyê bikim eger e bikim. Li vir de du kes hene. Kesê yekemîn baz dide aliyê çepê de rast jî êriş dike û destê wî de kêr heye ku ew jî nîşaneyê dikare wek bê pênasekirin ku wî bikuje heye. Li gorî a heyî ya ku ne kamera ya heyî eger ez binerim ez ê bêjim ew kes em bêjin kujer e ew kes jî direve. Êdî sedem çi ye ne nizanim û ne diyar e jî. Lê eger ez bûyerê bibînim û tenê kamerayê bibînim binerim ez ê çi bibînim? Ez ê mesela eger ew destê min e ew bîne vê nade wisa jî nade eksê wê dide. Yanî çi ye li vir de ji ber ku yê ku dikişîne xwe kirde dibîne li gorî berjewendiya xwe. Wisa eyar kiriye ku mesela hinek paş de biçe ew ê hinek mesela ew belkî kêrê xuya bike ew ê nebe. Wisa eyar kiriye ku tiştê ku dixwaze eksê wî nîşan bide û li gorî wî jî daye. Li vir de ew kes kameraman e û heman demê de eynî kes dikare nivîskar be, ciyê kamera de dikare pirtûk bibe. Ji ber vê ye ku ez dixwazim min xwest ku li ser rola zanyarî û têkiliya çêbûna zanyarî de rola kirdebûnê û bireserbûnê nîşanê we bidim ku heger bê xwestin çawa dikarin mudaxileyê zanyariyan bê kirin yan jî çawa dikarin mudaxileyê rastiyan bê kirin ku em nikaribin a rastî yan jî rastixînî peyda bikin. Ew derbarê rastî de bû, niha em ê bêjin lêkolîn bi xwe çi ye? Ji ber ku me êdî dema ku zanyarî nas kir em lê binerin gelo lêkolîn çi ye? Lêkolîn heger em bi kurtasî şirove bikin cûr bi cûr pênase dikare bê kirin. Alî peyvê de jî eger em lê binerin bi kurmancî lê kolandin e yanê lêgerîna tiştekî ye. Ji ber vê jî pênaseyekî biçûk e lê li gorî me dikare têrker bibe. Xîreta têgihiştina zanyariyê ye yanê ji bo peydakirina zanyariyan, naskirina zanyariyan xîreta ku tê dayîn ev tê dibe lê em dikarin bêjin lêkolîn. Lêkolîn tena em zanyariyan nas dikin dema ku em tiştan lêkolîn dikin na heman demê de em çi nas dikin di pêvajoya peydakirina zanyariyê de em fêrê pirspirskirinê dibin, em fêrê lêgerînê vekolandinê dibin, em fêrê şirovekirinê dibin, em fêrê nirxandin û qerardayînê dibin. Niha kesê ku lêkolînek mesela berê nekiriye nizane agahiyan çawa bigire dest, nizane kîjanê çi bipirse, çawa lê bikole, çawa şirove bike, binirxîne yan jî li ser van qerarekî bide. Ji ber vê jî lêkolîn tena nasîna zanyariyan nade me, van tiştan jî fêr dike. Ji ber vê em dibêjin hege dema ku tiştekî nayê meraqkirin û gumankirin nayê pirsîn. Tiştê ku nayên pirsîn nayên lêkolînkirin, tiştên ku nayê lêkolînkirin jî nayên zanîn û bersivdayîn. Heger em dixwazin tiştan nas bikin û bersivan peyda bikin pêwîst e ku em lê bikolin. Ji bo ku em lê bikolin pêwîst e ku pirsên me hebin. Ji bo ku em bikaribin pirsan bikin pêwîst e ku em tiştan guman bikin yan jî em tiştan meraq bikin. Ji ber vê lê berê ku em mesela hin gavên serekeyên dekeyên û hên û tamên û tamam qalê mirov çima li kurê dike yanê nav zindiyan de çima însan pêwîst dîtiye ku em bêjin lêkolîn bike. Dema ku ew pirs me pirsî zêdetir bersivên wiha dayîn ev in. Ji ber ku însan dixwaze nas bibe, ji ber ku însan dixwaze fêr bibe, ji ber ku însan dixwaze xwe pêş bixe, ji ber ku xerîzeya însanê de lêkolînkirin heye, ji ber ku mirov dikare berheman çê bike, ev hemû ji xwe li vir de wek mînak jî me dayiye. Ew bersivên ku dema ku ew pirs hatiye pirsê bersivê xwendekarên min e. Lê gelo bi rastî jî bingeha xwe de erê ev hene? Lê çima em dixwazin fêr bibin? Çima em dixwazin nas bikin, pirsgirekan çareser bikin? Gelo sedemê bingehîn çi ye eger dema ku me xwe bi xwe pirsî, li gorî me bingehîn lewazbûyîna însanê ye. Dema ku ew mesela ew gotin min digotin hema çawa yanî yanî ew ew xas hişmendiyekî me di kirdebûnek çêkiriye ku însan nikare lawaz bibe. Eksê wî lawazbûyîn mirovî pêş dixe. Dema ku niha eger herî besît eger îro em li vir kom bûne tê wateyê ku vê mijarê de kêmbûyînekî me lawaziyeke me heye ku em li vir niha kêm kom bûne. Ya din çima hûn dema xwe dikarin fîlmekî temaşe bikin, dikarin fîlmek em bêjin stranekî guhdar bikin, dikarin malbata xwe re nîqaş bikin, danûsandin yan jî biçin bigerin lê eger îro em li vir in tê wateyê ku vê mijarê de derbarê vê mijarê de hinek kêmbûna me lawaziyekî me heye ji ber vê em li vir in. Jixwe Lawazbûyîna însanê ne tiştekî xirab e jî. Eksê wî, dema ku te çiqas xwe lawaz, çiqas xwe kêm bibînî, tu xwe pêş dixî. Dema ku te got ez ne lawaz im, ez temam im, êdî deriyê pêşketinê ji te re jî, ji derdora te re jî tê girtin. Ji ber vê jî bingeha lêgerîna mirovê de, însanê de, Lewazbûna însanê heye ku ji ber mesela niha min kêf çima heye yanê li ber min kêf dibêjim klîma çima heye ji ber beramberî xwezayê de ez nikarim vê germê de bisekinim ji ber vê min klîma çêkiriye ji ber çima min telefon çêkiriye ji ber ku ez dixwazim em bêjin. Ji malbatê xwe re agahiyan yan jî kesê nezanyariyan zû peyda bikin. Çima zû derkin? Ji ber ku korona bû, perwerde kurt bû, yanî her tişt li gorî pêwîstiyê derdikeve û ji ber beramberê tiştan kesan di xwezayê de taybet û lawiran de li gorî me çima silah derket destpêkê, em bêjin çima agir girt bin kontrola xwe însanî, ew hemû ji bo ji ber ku hemû zindiyan de xwe parastin, xwe têkirin û xwe berdewamiya xwe anîn heye. Ji ber ew heye û ji ber lawazî heye û ev hemû agahî çêkiriye ku yanî lêgerîna însanî dest pê kiriye û em ji ber van tiştan niha dema ku mesela em bêjin lêkolînekî bê kirin însan lêkolînê ku baş nas dike vê lê nagere lêkolîna wî nake. Ez mijarekê de qels bim ez ê vê mijarê hewl bidim nas bikim û lê bikolim. Lê yanî kêmbûyîna însanî, lawazbûyîna însanî yanî em bêjin sedemê sereke yê bingehîn e ku mirovê hewl dide ku lê bikole. Me got ji bo lêkolînekî dest pê bike çi lazim e? Yanî sê gavên sereke li gorî min eva ez wî ji bêjim destpêkê gerek belkî bikode û agahî zêdetir agahî nêzdîk fikrên min e belkî hinek Elbet me xwendeye pirtûkan me hene lê zêdetirê wan nêzîkatiya xwe me belkî ew jî dikare bê nirxandin lê li vir de me goya ji xwe rastiyekî mutlaq tune ye a heyî tu çawa dibînî û tu çawa dinirxînî. Li gorî me gav sê gavên serekî hene yanê ji bo lêkolînek bê destpêkirin gav sê gavên sereke hene ku ev gav çi ne? Meraq e, guman e, pirs e. Heger meraq û guman û pirsê me nebin ew lêkolîn ji xwe dest pê nake. Piştî ku meraq, guman û pirsên me çêbûn, êdî em dest bi lêgerînê dikin. Em ji bo wan jî dibêjin gavên temamker. Ji xwe gavên temamker jî berdewamê wan e, çi ne? Dema ku te mijarekê derbarê mijarê de meraqekî te, gumanekî yanê rastbûn û şaşbûn yan jî kêmbûn û nekêmbûn, zêdebûna wî de gumanekî te heye, tê dest bi lêkolînê bikî. Û guman meraqê te heye tê pirsan bipirsî, çi kêm e tê derbarê vê de pirsan bipirsî. Piştê pirsînê êdî tê dest bi lêgerînê bikî. Ew lêgerîna te pirtûk dikare bibe, ew lêgerîna te pirsîna kesan dikare bibe, ew lêgerîna te înternetê dikare bibe, cûr bi cûr rêbaz dikare bibe. Lê tê dest bi lêgerînê bikî. Te lêgerîn kir pişt re ji ber ku tu niha derbarê çi mijarê de yê hema hema tiştan li ser înternetê bile binivîsî bi hezaran her kes dinivîse. Bi hezaran tişt heye. Ji bo ku te a rasttir bikarî peyda bikî tê di nav wan nikarî hemû tiştan bigirî. Em mesela dema ku em dibêjin çavkaniyan jî di lêkolînê de çavkanî wek jêderê ku wek çavkanî tê nîşandan Em bêjin eger 20 bin, lîsteya çavkaniyan dikare sed bibe. Yanî bibliografya lêkolîn dikare 100 jî bibe. Çima? Ji ber te hemûyan dixwînî yên pêwîst yê guncav ji bo te çi ye tê wî dibijêrî û bigirî. Ji ber vê gava din, gaveke din jî bijartina agahiyan e. Piştre tiştê ku te hilbijartin pêwîst e te şirove bikî, binirxînî û piştê nirxandina xwe jî li ser wê qerarekê bidî. Her çiqas li gorî hin kesan mesela heta mamoste jî goye gerek em bêjin em ez yani insan ji bo ku em bibe gerek asta profesorî ya jî asta doktorbûyînê li gorî yan jî em li vir jî dema ku ders didin tezên derçûnê lîsans e. Mamoste me got ne nabe ku xwendekar em bêjin projeya xwe ya derçûnê teza lîsansê de nerîna xwe bide. Çima nede? Eger ew nerîna xwe nede, çima nêdikole tena komkirina berhevkirina ew jî lêkolînekî cuda ye. Lê hemû lêkolîn ne tena berhevkirina tiştan e. Eger nerîn heye, eger dikare binirxîne, ew ê dana berhevkirinan bike, rastî û şaşiya wan helbet ew ê binirxîne ku bigihîje armancê xwe. Ya din ew ez ê bêjim ku jixwe em ê ji li ser zimanê lêkolîn dikim. Greg Sedo gotiye, çima ez binivîsim? Samî Tan gotiye, çima ez ê binivîsim? Michael Child gotiye, çima ez ê binivîsim? Yanê çi? Heger tena ew bi ji xwe hatiye nivîsandin. Ez çi dibêjim? Ez gerek wî jî zêde bikim. Ji bo van gavan hin gav belkî zêdetir dikare bê kirin. Gavên ku ez me fikirî û min peyda kirine ev e. Li gorî me hem dora wan hem jî kêmbûna van gavan bile yekê wan kêm bibe seqetiyekî. Kêmbûyînekê dikare lêkolînê bike. Te meraq kir, guman kir, pirsên te heye lê em bêjin te lêkolan lê te nehilbijart te her tişt kir. Nabe. Te hilbijartin kir lê te şirove nekir te da kirek derbasê em bêjin nirxandinê qerarê wê lê kir. Carna ew ê kêm bibe. Ji bo li gorî me lêkolînekî em bêjin zanistî rêk û pêk bikare bê kirin herî kêm gerek ev gav bê temamkirin. Niha ew jî derbarê lêkolînê de ye, em bêjin lêkolîn ev e, kî ye lêkolîner? Yanî lêkolîner kî ye? Derbarê vê dijî de me dema ku ez dixwestim ez bêjim gelo ev hemû lêkolîner in ya hin kes lêkolîner e? Pêvanê lêkolîner bûyîn çi ye? Pêwîst e ku îlla master, doktora, profesor bibe ya eslê xwe de em hemû lêkolîner in ya merê hişmendiyekî çêkiriye ku na tu nikare bibî lêkolîner? Ew pênaseyê lêkolînê çi kiribû? Me gotibû xeyrete têgihîştina zanyariyê. Yanî eger em hema hema kêm zêde her roj tiştan nas dikin têr dibin, lê digerin. Eger em nas dikin lê digerin tê wateyê ku gelo em ne hemû lêkolîner in. He, ew cuda ye. Li gorî mijara ku ez lê dikolim, li gorî mezinbûyîna mijara ku ez lê dikolim dikare asta min a lêkolînê cuda bibe. Lê gelo ji bo îlla lêkolînerbûyin gerek em bêjin li ser fîzya, kîmya doktora çêkirine, em bêjin profesorbûyîna ne yan gelo mesela niha ez ji bo ku bikaribim bijîm ez gerek eger ez xwarina zam çêbikim ez gerek lê bigerim xwarinê çêbikim û têr bikim. Ew gelo ne lêkolîn e? Yan jî çi tişt bibe, çi agahî bibe? Dema ku eger te merak kir, te pirsî, lêkola em bêjin lêkolîn, lêgerînekê dest pê kir, êdî ew tişt hemû dibe li gorî me dibe lêkolîn û yê ku dike jî dibe lêkolîner. Ji ber vê em dibêjin kesê ku pirsgirêkê, ew pirsgirêk mijar dikare piçûk ya jî mezin bibe. Wî eger ji xwe re dike kar û li ser vê lêgerînan dide destpêkirin, ew dibe lêkolîner. Niha eger em bêjin lêkolîner gelo taybetmendiya wan gerek hemûyan heman bibin? Niha em binerin ne heman in. Yanî niha ez ê hin mînakan bidim. Mesela Sokrates û Francis Galton em bêjin heman in? Na. Çi taybet, çima cuda mesela yan jî zanist çima me got ya destpêkê jî me got zanist encamê lêgerîna lêgerîna lêkolîneran e. Yanî lêkolîner lêkolînan çêdike encamê wî de tiştê ku derdikeve zanist e. Zanist ji bo normalde gerek me got însan dixwaze em bêjin jiyana xwe xweş bike, hêsan bike, baştir bike lêkolînan dike. Lê îro çima bomba heye? Zanista ku bomba dike û zanista ku em bêjin klîma çê dike, laptopê çê dike, kesên ku van çê dikin di navbera wan de çi ferq heye? Heger ferqekî wisa yanî yek dikuje yek çê dike, baştir yek xirab dike yek baştir dike. Heger wisa ye tê wateyê ku di navbera wan de hin ferq heye. Ferqê sereke ya ku çê dike armanc û hedefê wan e. Heger armanca te, hedefê te xweşikkirin, başkirina em bêjin jiyanê be cuda ye yan jî berjewendiyên tên şexsî bibe, berjewendiyê tebeqeyekê tê ku bibe ew ê encamê cuda derbikeve. Ji bo li gorî me lêkolînerê sê pirsên sereke hene. Her çiqas mesela ez wan sê çe dibêjim. Li ku, kî ya jî kengî pirsên din jî bibin jî di lêkolînê de sê pirsên sereke hene ku em ê qalê wan bikin ji xwe çi, çima, çawa. Lê berê wî taybetmendiyê lêkolîneran gerek çi bibin? Yanî hin taybetmendî hene ku taybetmendî navend in, lê hinekî em ê goya yê ku bomba çêdike yan yê ku jehrê çêdike û dermanê çêdike, yê ku mîkrobê çêdike, yê ku dermanê wî çêdike di navbera wan de ferqek heye. Ew ferq çi ne? Hin taybetmendî tê wateyê ku cuda ne. Lê destpêkê em ê yên bingehîn yanî kesekî ji bo ku bibe lêkolîner çi taybetmendiyê wan gerek bibin? Heger bîra we me gotibû di lêkolînê de guman pêwîst e ku bibe. Heger lêkolînê de guman pêwîst e tê wateyê ku lêkolînerê me jî gerek gumanker bibe. Heger meraq tê gerek bibe tê wateyê ku lêkolîner gerek meraqder bibe. Kesê ku meraq neke ji xwe wê lê jî negere. Ji ber vê jî lêkolîner gerek meraqdar bibe. Gerek pirsan bipirse yanê pirsiyarker bibe. Gerek xwedî sebir bibe. Çima xwedî sebir bibe? Ew xwedî sebir zêdetir lêkolînên zanistî rê pêwîst e. Ji ber ku lêkolîn ne tiştekî hêsan e. Sebir dixwaze astengiyê derbikeve yan jî cûr be cûr tiştê derbikeve ku tu bikaribî berdê lêkolînê. Ji ber vê jî lêkolîner pêwîst e ku xwedî sebir bibe û gava din me got zanyariyên me heyî çawa çêbûne. Bi çi hişmendî çêbûne, heger yanî lêkolîner gerek hişyar bibe ku bikaribe navbera wan de a bijartina herî rasttir bike û gerek ji xwe kedkar bibe, bê ked ji xwe xwe jî bizane lêkolîn nikare bibe. Ev biborînin, ev taybetmendî taybetmendiyên navendî mirov dikare bêje ku di nav lêkolîneran de. Lê hin lêkolînên taybetmendiyên cuda jî hene. Me lêkolînerên desthilatdar û lêkolînerên civakî pênase kiriye. Yanî tu nav lê kiriye. Ew navlêkirina me jî eslê xwe de desthilatdarbûna wan yanî fikra li gor desthilatdarî heye fikrekî civakî heye. Fikra desthilatdarî hukm dayîn heye li gorî xwe meşandin heye. Fikra civak yanî û çi dibe bila bibe. Fikra civakî de derxistina a rastî heye, a heyî heye. Ji ber vê jî Yê ku li gorî fikra desthilatdarî nêzî lêkolînê dibin, lêkolînerên desthilatdar dibin ku taybetmendiyê wan em dibêjin yanî desthilatdar nayê wateya ku tera dewlet e. Desthilatdar dikare pêxember bibe, dikare bawerî bibe, xwedî bibe, dikare rêveberî bibe, dikare dayik bibe, bav bibe, kes bibe. Yanî hem Em bêjin wek sazî dikare bibe hem kes jî dikare bibe ku taybetmendiyê wan kî bibe jî heman in. Ez derdora xwe mirov dikare binere. Kesên ku desthilatdar in û kesên ku civakî ne taybetmendiya wan eger ew dibe mamoste bibe, dibe dayik bav bibe, dibe rêveber bibe, dibe em bêjin serok bibe, çi bibe bila bibe. Hemûyan de eger hûn bala xwe bidin alîgirinek heye. Yanî alîgiriya xwe heye, alîgiriya tebeqiyetek heye. Îla alîgirê kesên yan jî tiştan e û pozbilind in û bi pêşdaraz in yanî pêşhukum in. Yanî li ser tiştan bê ku binasin hukman dikarin bidin û dikarin zêdetirê wan dikarin bê ehlaqî bibin ku ehlaq îro wateya ku îro em mesela ya ku niha daye ne ehlaq ji bo civakê tişt kirine lê li gorî berjewendiya xwe ez niha hin mînakan bidim em ê bibînin ku ji bo berjewendiyên xwe yê şexsî yan jî berjewendiyên tebeqeyetekê dikare zirar bidin yê din jî. Û ji ber vê jî em dikarin em dibêjin lêkolînên desthilata bê ehlaq in. Berovajî wî taybetmendiyê civakî jî her çiqas di dersên par jî îsal jî alîbûyîn yanî alîbûyîn hinekî zehmet e. Hele taybet roja me ya îro de. Hele hele kesên ku bindest bi salên dirêj bindestmayî ne. Dema ku derfet dekeve destê wan mixabin ew jî dibin alîgir yan jî alîbûyîn e. Alîbûyîn Taybetmendiya ku herî zehmet e ku bêjin dikare bibe. Çi ye? Ti bixwazî nexwazî ya netewa te, ya baweriya te, ya kesayeta te bandorê te dike ku te alîgir bibî. Lê ez nikarim bêjim taybetmendiya mesela hemû lêkolînerên civakî ku ez niha mînak bidim 100% alî bêalî ne. Alî civakî hewl didin ku bêalî bibin. Lê desthilatdar alîgir in. Mesela me got desthilatdar pozbilind in. Berovajê wê kesên ku mesela eger civakî ne bi hol binerin lê bibînin ku dilnizm in. Yanî zanebûna wan wan ditewîne. Lê yê ku em bêjin desthilatdar in pozbilind dibin, xwe dibînin. Berovajê wî yê civakî me got ê desthilatdar bi pêşdaraz in lê yê din bê pêşdaraz in. Hukman hema nadin. Lê digerin, gelo dibêjin û yê ku civakî ne ji bo armanca hedefa wan ji bo xweşikirina civakê ye, derxistina a rastiyê ye, her çiqas belkî hin şaşiyê wan jî yan jî bibin ne ku nabin lê hewl tê dayîn ku a heyî, a rastî derbixin. Ji ber vê jî em dibêjin taybetmendiyê civakên lêkolînên desthilat civakî û desthilatdarî me li gorî carna ez dibêjim li gorî ew hinekî nerînên me ye. Dikarin cuda cuda mesela taybetmendî bê zêdekir jî. Niha pirsên me gava din me gotibû pirsên sê pirsên sereke hene çi, çima û çawa. Di nav van pirsan de yek pirs li gorî me herî girîng e û. Tena ne lêkolînan de gerek mirov her dem di jiyana xwe de bixwase. Ez ê niha qalê wan jî bikim. Çi pênaseyê tiştan dike. Yanî lêkolînan de dema ku em tiştan pênase dikin em pirsa çi dipirsînin. Çawa rêbazê çêkirina wî dide, ez ê vê tiştî çawa çêbikim? Mesela ez bêjim ew çi ye? Dema ku min got ev qelem e, min pirsa pênaseyê wî dikir. Çawa çêbûye? Em bêjin hibir, plastîk û qepax û nizam çi. Me rêbazê çêkirina wî ya jî hinek agahî, hinek kultur ez bidim ew ê bibe çawa çêbûna wî ez ê bidim. Lê pirsa sereke li gorî min çima ye? Ji ber ku çima armanca kesan diyar dike. Me goya lêkolînên desthilatdar û civakî pirsa çima de diguherin. Heger armanca te xweşkirina, başkirina em bêjin civakê ye, jiyanê ye, xwezayê ye, tê nêzîkatiya te yê beramberê tiştan de ew bibe. Lê eger bersivê te yê çima armanca te berjewendiyê te yê şexsî bibe, vê demê ji te diçî Hem mikrobek çêdikî, jehrek çêdikî, em bêjin bombayekî dikarî çê bikî. Li vir de çend lêkolînerên ku wek civakî û desthilatdarî me mînak jî dayîne. Lê berê ku ez van bidim ew tera ne ji bo lêkolîneran derbasdar e ew tiştê ku niha ez bêjim hemû aliyan de. Yanê di dîroka me de yan jî îro jî em dibînin ku li gorî bersiva çima Lêkolîner be, zanyar be, rewşenbîr bibe, fîlozof bibe, kes bibe. Ji aliyê desthilatdaran yê hatiye xelatkirin, heger li gorî berjewendiya wan lê kiriye yan jî lêkolîn kiriye yan jî tê girtin û tê heta darvekirin yanî kuştin. Qet tira lêkolîneran jî na. Kesê ku desthilatdar bibe ne li gorî desthilatdarê rexneyek bikê ew rêveber mesela em bêjin wek kes rêveberê xwe rexne bikî yan jî tu wek zarok bavê xwe rexne bikî eger desthilatdar e ew ê te ceza bike. Yanî şêwazê cezakirin dikare biguhere lê yê desthilatdar dema ku li gorî berjewendiya wî çênebe ceza dike, ger li gorî berjewendiya wî Bimeşê jî xelat dide ku hin mînakan niha ez ê bi sê mînak hilbijartina, yekemîn Sokrates e, duyemîn Hîpatê ye, sêyemîn jî Galîlo ye. Ev kes çima me wek lêkolînerên me xwest li gorî xwe lêkolînerên civakî dayne? Çima lêkolînerên civakî ne? Ji ber ku li gorî a Sokrates çima hatiye kuştin yan jî mehkemekirin? Ji ber ku Sedem ew bû ku mejiyê ciwanan bi pirskirinê yanî ciwanan fêrê pirsan dike û ji ber vê jî di ciwanan de tevlîhev mejiyê wan de tevlîhevî çêdike dema ku pirs bibe desthilatdar herî zêde li gorî min pirsan ditirse. Dema ku te pirsa çima kir, pirsa herî girîng pirsa çima ye, desthilatdar nikare xwe bide meşandin. Ciyê ku pirs guman bibe Şik bibe desthilatdar xwe nikare bide meşandin. Hîpatya a ya ku hatiye ferzkirin dijî wî derket jin bû ji ber vê mesela dema hat recimkirin. Hem ji ber vê demê de psîkoposekê dibêje yanî navê wî nayê tam bîra me dibêje jin nikare ji ber ku hîpatya heman demê li mamoste ye zanîngehê de jin nikare bibe mamosteya Em bêjin zilamê jin nikare rêvebera me bibe, jin nikare rê nîşanê me bide. Ji ber vê jî Fatî hem li gorî me jinbûyîna wî hem jî kesayeta wî ya ku lêgerîna wî derbarê em bêjin gerdûnê de jî bandora kuştina wî kiriye û Galîlo jî ji xwe zêdetirî hevalê me nas dikin, dizanin. Galîlo tê mehkemekirin heta dibêjin hevalê wî ye vê demê de dibêje bêje ku dinya nazivire. Lê dibêje Bruno jî hevalên hev in derbarê gerdûnê di dinyayê de mesela heta vê demê dinya wek rast hat qebûlkirin lê piştê lêkolînan êdî tî ku tişt dizivire dema ku tişt bizivire gelo navendîbûyîna wî heye navendîbûna wî nikare bibe. Ji ber vê jî hat mehkemekirin û Hinek li gorî hinek kesan dibêjin Bruno mesela tê ew jî çendê wî destpêkê tê jêkirin. Galileo mehkema de nêrîna xwe diguhere ji ber diguhere jî tê hepiskirin. Lê pişt re lêkolînên xwe berdewam dike. Li gorî me ji ber ku mehkema de erê nêrîna xwe guhertiye ama. Heger dikarîbû ne civakî baya desthilatdar baya ew ê lêkolîna xwe berdaya ji bo ku bikaribe xwe bide jiyan. Lê ji ber lêkolînê xwe berdewam kiriye her çiqas bizanibe encamê vê lêkolînan de kuştina wî jî heye lêkolînê xwe berdewam kiriye. Yanî ew civakîbûyîn ne tiştekî hêsan e. Hele hele eger ew lêkoler in. Yanî her kes aliyekî de bi boya desthilatdar dixwaze li ser xwe te xwe ferz bike. Ew ê bixwaze te bitirsîne. Ji em bêjin ji bo xwendekarekî mayîna dersê ye, ji bo em bêjin hûndakirina karê mamosteyekî karê wî ye, ji bo lêkolînekî jiyana wî ye. Yanî çi dikare bibe bila bibe. Lêkolînerên li gorî min civakî yê ku beramberê desthilatdarî de rastiya heyî, rastiya xwe dikarin biparêzin û beramberê wî de bikaribin ha nayê wateya ku gerek ji bo her her kesê ku civakî be illa bê kuştin jî. Yên ku tê kuştin civakî ne. Ne wisa ye. Lê rastiya xwe, rastiya ku bawer dikin, ne rastiya ku ji serê ji bo wî hatiye ferzkirin, baweriya wî dikin civakî ne. Ê desthilatdaran jî mînak hene. Dema ku me ew semînera xwe amade dikin me înternetê ez hê civakiya civakî kêm zêde em nas dikin lê desthilatdaran zêde însan nas nakin. Me înternetê hevokekî wisa nivîsand min got di dinyayê de kesên ku xweza û însaniyetê de herî zêde zirar dayî nivîsan beramberê min ew sûret derket. Ew Thomas Mîgle ye. Ew 100 salê dawî de jiyan kiriye. Kimyager e û kimyagerekî baş e. Çima wek desthilatdarî tê pênasekirin? Normalde kimyager ama piştê demekî dibe xwedî fabrika yek yani cihekî karekî mezin. Çima çawa wisa dibe? Normalde zirinc heye ji ber du tiştan dewlemend dibe. Yek zirincê yek freon e. Freon gazekî ji bo cemidandina buzdolabı yani beradaya tê karanî. Zirinc jî ji bo paqijkirina mazotê tê karanî ki heta ez neşaşim heta nêzîkî 50 sal hatiye karanî heta 1970 jî hatiye karanî. Pişta hatiye dîtin ji ber ku zirinc mirovê pûç dike. Lê nizanibû çima pûçbûyinek çêdibe. Ji ber berjewendiyên xwe yên şexsî her çiqas em bêjin Thomas Migley bizanibe bi etanol jî yanî madeyekî xwezayî jî dikare heman tişt bê çêkirin lê etanol xwezayî ji ber vê nayê firotin lê zirinc dikare bê firotin. Çi ji ber berjewendiyên xwe yên şexsî dibêjin di gerdûnê de kesê herî zêde zirar daye hem xwezayê hem jî însaniyetê bi hezaran însan hem mirî hem laşa wan ji ber van sedeman pûç bûye. Ya duyemîn Philip Lenard e. Philip Lenard fîzîknas e û ew jî dema şerê cîhanê de duyemîn de jiyan kiriye bi Einstein re heman zanîngehê de perwerde jî da dersên ders jî daye û xelata Nobelê jî girtiye. Yani xelata Nobelê ji bo her kesan nayê dayîn û kesên ku lêkolînerên ku pir xort tê dayîn. Lê nayê wateya ku tu lêkolînerekî pir baş, pir xort bibî, tê wateya ku tu civakî yî. Desthilatdarbûna Philip Lenard ne ji ber tena berjewendiyê xwe yê şexsî ne. Philip Lenard Almanekî ye, dema Naziyan de jiyan kiriye, endamekî Nazî ye û beramber yani fikra Nazî diparêze û vê demê de dibe sedema derxistina zanyariyên Yahudiyan yan kuştina Yahudiyan heta ji ber van sedeman Einstein derdikeve diçe Amerîkayê jî. Yani çi heta zanist pênasekirina zanistê de zanista cumhuriyetî zanistekî em bêjin Almanî diparêze. Pêwîst e ku Alman zanistê bigire destê xwe û hukm destê wan dibe. Erê wek belkî berjewendiyekî wek şexsî tenê ne ye dema ku civakîbûn nayê wateya tu netewa xwe bigirî dest, tu netewa xwe serdest bigî. Ew nabe civakî. Civakî ne tena netewa xwe. Li gorî min cîhanîbûyin e. Yani tu kes ne li ser kesekî yan jî tu netew ne li ser netewekî nikare bê hesibandin. Ê Philip Lenard de destgirtin yani desthilatdarbûyina wî de wek netewa Almanan serdestdîtin heye ji ber vê wek mînakekê desthilatdar min daye. Francis Galton jî kurxaletê Darwinê ye, pir aliyan de pisporiyê wî heye. Desthilatdarbûna wî nezeriyekî ojenîk heye. Ojenîk tê wateya ji bo sulaleyê paqij. Ew jî bûye di pir yani taybet welatên Ewropa de, Fransa de, Amerîka de, Almanya de, Hollanda de ew fikir hatiye parastin. Çi ye ojenîk? Dibêje pêwîst e ku sulaleyekî paqij em peyda bikin. Ji bo ku em sulaleyekî paqij peyda bikin, em ê çi bikin? Yên ku kêmaqil in, yê ku nexweş in, yê ku kal in, yê ku nexweşik in, yê ku nizan yanî li gorî bejn, li gorî kîlo, li gorî mijiyê heyî bile em bêjin heta netew bile mesela kuştina qereçiyan normal dibîne ji ber ku tebeqeyekî bin jêr de dibîne. Li vir de her bi gotinê de em dibêjin sulaleyê paqij dixwaze, civakekî paqij dixwaze çawa dikare bi desthilatdar. Gelo mafê yên saxlem heye ku nexweş nexweşî bikuje? Yê aqilê heye ku kêmaqil bimire, jiyana wî destê wî bigire? Yê ku bejna wî kine heye ku bejna wî normal e û bimîne bijî yan a din bê kuştin? Li ser vê nezeriyê bi hezaran însan hatine kuştin. Niha mirov mirov wê rê pir ecêb bê lê îro jî hin jî heye. Çima êrişê li ser Rojava tê kirin? Çima ji bo baweriyê olê ewqas şer hatine kirin? Çima ji bo netewbûyînê ewqas şer hatine kirin û ewqas însan hatine kuştin? Hemû ji ber yanî her dem desthilatdar ji xwe rê amûrek çêdike, li gorî vê amûrê jî ji xwe rê pîvanan diyar dike û dikare. Heger îro mafê em bêjin Amerîkayê, Rûsyayê, em Tirkiyê heye ku bikaribe êriş ser hem êriş bike hem biryarek bide, tê wateyê ku desthilatdar fikra desthilatdarî dest vê derfetê dide. Tirk xwe ji ber ku kirde dibîne dikare, Amerîkî xwe kirde dibîne dikare vê tiştan bikin. Ew jî wek mînakê me yên ku me lêkolînerên desthilatdar dayê ku lê ez carna dubare bikim, desthilatdarbûyîn tena ne ji lêkolîneran e, her kesê ku desthilatdar e fikrekî nêzîkatiyekî wisa heye. Desthilatdarbûn yan jî civakîbûn fikr e. Ew fikr di jinekê, zilamekê, dayikekê, bavekê de, zarokekî de yan jî rêveberiyekî de, mamosteyekî de, lêkolînerekî de dikare cih em bêjin teşe bigire û li gorî wê jî ji xwe diguhere. Zanist em bêjin dema ku em bêjin zanist çi ye me ez vê sê sûreta nîşan didim. Dema ku ez sûreta nîşan didim ji wî dipirsim li gorî we kîjan zanist e yanî kîjan sûret wek zanist tê qebûlkirin zêdetir em bêjin ew ê gerdûnê ye ew jî mexberekê ye zêdetir ew du sûret tê diyarkirin. Çima? Ji ber ku dema ku dibêjin zanist fîzya kîmya tê bîra me, herî zêde astronomî gerdûn tê bîra me. Lê gelo ev ne zanist e? Yanî dema ku ez li ser masiyekî em bêjin lêkolîn bikim, li ser ava behrekî lêkolîn bikim ew ne zanist e. Çima hişmendiya me de dema ku zanist tê gotin mexber yan jî gerdûn çêdibe? Çi bandor kirî îşte ew fikra desthilatdariyê û me kirdebûn û bireserbûyîna me goya mejiyê analîtîk û mejiyê hestiyarî yan jî beşên îlmî û beşên civakî. Ji ber ew îlmî ye hema ew sûret tê bîra me ku em wan wek zanist pênase dikin. Lê zanist bi eslê xwe de çi ye? Peyvekî yanî latînî science, science heye, ew peyv jî ji peyva scienta yanî zanyarî, yanî zanist ji peyva zanyarî çêbûye û her çiqas zanist ji bo gava din gotibû hêsankirin, xweşikkirin, başkirin, rehetkirina jiyana mirovahî be jî lê îro li gorî berjewendî ya lêkolînan lêkolîneran li gorî em bêjin fikra lêkolîneran ew ji encamê xwe ji cewherê xwe dûr ketiye ku ji ber vê xwe me gotibû bomba hatiye çêkirin. Niha taybetmendiyê zanistê çi ne? Taybetmendiyê zanistê jî her çiqas kare li gorî fikra felsefeya ku yanî eger derfet bibe em ê qalê wan ji xwe bikin. Pêwîst e ku zanist de mantiq bibe. Yanî gotinên vegotinên me de em nikarin çîrokan ji xwe rê binivîsin. Tiştê ku em dibêjin gerek hevdu temam bike, hevdu bigire. Ji ber vê jî dibêjin zanist mantiqî û hevgirî ye. Zanist de pêwîst e objektîf bibe. Her çiqas objektîf bûyîn ne hin jaran bi taybet ne mumkun bibe jî. Pêwîst e ku em bêjin zanist e objektîfî bêalîbûyîn bibe. Jixwe ya din jî bêalî ye yanî direkt zanist dema ku lêkolîner zanist yanî lêkolîna xwe dike ji fikrên xwe yê ol, bawerî yan jî nijadperestî xwe dûr bixe û nêzê vê lêkolînê bibe. Zanist mijarker e yanî her diyarde, her mijar, her bûyer nikare bibe mijara zanistê. Yan jî dema ku bibe li gorî pîvanê heyî gerek bibe. Yanî nabêjim ku şaşbila nayê fêm kirin, nabêjim ku masî yan jî behr nabe. Dikarin bilê çawa tu dikar tu dest bigirî. Kî kê ra hez kiriye ew nikare bi ne mijara zanistê ye, ne hemê min e yanî mesela ya jî hemê kesê ye yan jî em bêjin ha alî belkî Belkî cureyekî din de jî bibe lêkolîn lê yanî heger tu romanê de evînê lê digerî cuda ye. Lê tu qecî ji kesekî hez kirî ew ne lêkolînekî zanistî ye li gorî me yanî mijarên wisa em dikarin bêjin ku subjektîf nikare bibe lêkolînên zanistî. Zanist ne sekan e ji xwe nesekanbûyîn yanî nesabîtbûyîna wî bandor dike ku pêşketin jî çêbibe. Her dem çalak e nav guherîn û veguherînê de ye. Zanist bêsînor e, ji ber bêsînor e yanê cûr be cûr mijar dikarin bibin mijarên zanistî û piralî û hinek jî tevlîhev ve em dikarin bêjin. Zanist bi sedemê ye yanê tu tişt bê sedem çênabe lê nayê wateyê ku îlla her tişt gerek sedemekê bibe. Sedemên cûr be cûr jî ji xwe dibin encama heyîyê derdixin. Ji ber vê dema ku lêkolîn bê kirin yan jî tiştekî zanistî bê hesibandin, pêwîst e encamên heyî bi sedemên xwe çi bibe? Rastiya heyî li gorî sedemên heyî bê şirovekirin û nirxandin. Zanist rexneyî ye yanî berê xwe erê hin mesela nayê wate ku her kes tiştên zanist ew lêkolîn tiştên nû ne. Tiştên ku hatine lêkolînkirin jî dikarin carekê din bê lêkolînkirin. Mijarek hatiye lêkolînkirin, Îbrahîm Seydayê Dogan gotiye medyatîk heye lê ez ê lê bigerim. Gelo wisa ye ez ê bi çavekî yanê zanist e pêwîst e ku bi çavekî rexneyî nêzê lêkolîna mijaran bibe. Belkî mamoste ez pir navê mamoste got ez bawer im ew piştê dersê tiştan bibêje. Zanist e mutlaqiyet tune ye ji ber rastiyekî mutlaq tune ye. Zanyariyekî mutlaq tune ye. Her tişt eger zindî ye û guhertin pê re tê, eger guhertin û veguhertin tê, tê wateyê ku mutlaqiyet jî nikare. Tiştên zindî de mutlaqiyet nikare bibe. Veguhertin, tiştên ku vediguhere ya jî diguhere ew de mutlaqiyet nikare bibe. Û zanist pêwîst e bi ehlaqî bibe, her çiqa û parastvanê heqîqetê yanî a heyî yanî Dema ku heqîqet hebûn e, a hebûn çi ye? Pêwîst e ku parastvanê wan bibe û di lêkolînê de li gorî me encama ku derketiye ne li gorî dilê min. Ez nikarim mudaxileyê mafê min tune ye ku wek lêkolînereke gelê civakî bim, mafê min tune ye ku ez bandora encamê bikim. Mesela min lêkolîna min de min gotibû hûn xwe çawa dihesibînin yani wek netew 118 em bêjin zazayan xwe kurd nehesiban. Ew nîsbeyek zêde ye ez vê nîsbeyê kêm bikim nikare bibe. Erê ez ê bidim û ez ê hewl bidim ku sedemê wê jî diyar bikim ku çima ew nîsbe derketiye û bê fêmkirin. Yani mudaxilekirina encamê nikare bibe. Çi encam derkeve ew pêwîst e ku bibe. Heger lêkolînerê me ehlaqî bibe, mesela em bêjin bi demên dirêj ji bo çûyîna hatina ciyekê em bêjin rojan heta mehan salan dibin lê bi çêkirina balafirekê êdî 24 saetan bixwaze biçe ku derê te dikarî biçî. Zanist dikare vê çê bike. Zanist dikare mesela bi hezaran însan ji ber nexweşiya mirine dermanê wan çê bike. Zanist dikare wek Hawking dikare kesê ku tena dikare bifikire em bêjin bidin axaftin nikaribe tiliya xwe bile rake dikare çê bike. Yanî zanist dema ku ehlaqî bibe encamekî çawa derdikeve heman zanist. Yan jî heman lêkolîner eger bêehlaqî bibe yan jî bi fikrekî desthilatdarî bibe, ew balafirek ku 24 saetan de mirovî dikare bibe her cih, dikare saniyeyekê de bi hezaran însanan bikuje, dikare bomba ya atomî çêbike bi milyonan însanan bikuje û bandora hem xwezayê hem cîhanê bike û em wek dawî dikarin bêjin dema ku lêkolîner lêkolîna xwe ji bo berjewendiya civakê yan jî xwezayê bike, encamê de zanistekî civakî xwezayî pêş dikeve û zanistekî ehlaqî pêş dikeve. Heger lêkolînerê me lêkolîna xwe ji bo berjewendiyên xwe yên şexsî yan jî tebeqeyek çêbike, zanistekî desthilatdarî yan jî zanistekî bêehlaqî dikare derkeve. Hin tişt hene hem li gorî berjewendiya kesan hem li gorî berjewendiya civakê dikare bibe. Ez qalê wan nakim. Yên ku dijî civakê ne lê ji bo berjewendiya şexsî ya jî tebeqeyek tê çêkirin çi encamê derdixe yanê ev encamê em bêjin niha vê derfetê ku aniha em gihan mesela çar parçe Kurdistanê heta Ewropa jî Amerîka jî dahî em gihan hev ew encamê vê zanistê ye lê aniha kolanekî du kolan pêş me de teqî jî tê çêkirin fişek tê avêtin ew jî encamê zanistekê ye. Û çû spas ji bo keda we hevî dikim sûdwar bibe û hevî dikim we serê we xwe Gelek spas dikim. Mala te ava tu pê westî. Niha jî ez ê dorê bidim hevalên ku dixwazin pirsa bikin. Ji peyaman xecê nizam tu bala te kişand te li peyaman nerî dengê te wek dengê te olan dida ji ber wê gelek kes gelek kesan dinivîsan ya bi taybetî jî min re nivîsan digot ya dengê wê olan dide ma gelo nikare guhikekê bi kar bîne wek mikrofoneke taybet bi kar bîne. Min got li Rojava înternet ne pir baş e ji ber ku dengê te olan da gelek kesan ji guhdarîkirina wê yanî piçekî aciz dibûn. Niha ez ê dorê bidim Reşo Newroz Reşo. Newroz tu karê mikrofona xwe veke kerem bike. Êvara we bixêr. Dengê min tê? Belê dengê te tê. Lê te kameraya xwe jî vekiraya ji bo me bizaniya. Tu karî bi kameraya xwe veke eger tu misait bî em ê kêfxweş bin. Kerem ke Newroz. Bibûrînin êvara bixêr bibûrînin hinekî li Çawa dengê te niha tê kerem bike. Spas mamoste Xecê ji ber ev agahiyên pir xweş û girîng te bi me re îro parve kir. Lê pirsekî min î ku girêdayî giştî rewşa lêkolîneran yên ku em bêjin bi zimanê kurdî be yan jî di warên û deverên kurdî de kar dikin heye. Dengê min tê eceba? Erê erê tê. Ez not digirim. Ez ê carek dibêjim nizam dengê min tê yan na lê ez ê her ser hev de bêjim ka piştre jî piskek derke mirov dikare di çat de jî bibîne. Pirsa min ew e ku girêdayî giştî rewşa lêkolînê yan jî em bêjin warê kesên ku di warên lêkolînê de dixebitin di ser asta Kurdî de û Kurdistanî de. Her me yanî di çerçoveya ku îro roja rojnamegeriya Kurdî ye jî xaleke pir girîng heye. Dewlemendên bajaran her xwestine ji bo ku dozek pêşkefê yan miletê xwe pêşkefê, navendên em bêjin yan jî dezgehên ragihandinê yan jî kovarên rojnameyanê çine ava kirine. Lê çima di roja me îro em bêjin taybet heger hewcedariya me weke Kurdan bi taybet di aliyê zanistî de ku em dibêjin pirsgirêkekî me yî di hebûna çavkaniyan de heye, pirsgirêkekî me ku xwegihandina çavdêriyan heye. Ji bo ku em bikaribin rastî zemîna ku li ser esasê wê rê ji bo lêkolîneran vebibin, zemînê ku çavkaniyên lêvegeran ji lêkolîneran çêbibe, çima em weke kesên ku meraq dikin ji bo pêkanîna lêkolînan ji bo ku pêşxistina warên zanistî de. Em nebûne çawa bêjim yanî em nebûne piştgir yan jî em nebûne xwestekê ku bi erebî dibêjin em nebûne kes yan ne zexit em nebûne rêyek û rêbazek ku em bêhlin ev kesên xwedî wek dibin re'smel yan jî sermaye bixwazin ku çawa xwesteka wan çêbûye dezgehên ragihandinê yan jî dezgehên cuda yê ku bi riya wê bixwestine doza kurdî yan jî warekî dijwar kultura kurdî were naskirin. Me meraq nehiştiye li te wan bibe ku navendên lêkolînê bibin piştgir ji bo vekirina navendên lêkolînê jî. Yanî ta niha ez bêjim eger mamoste Xecê bixwazibe ji min re ku li gor wê date hebin, li gor ew dişopîne yan jî li gor wê lêkolîn kiriye, heya niha di asta me yê Kurdistanî de, li asta me yê ku em bêjin di warê lêkolînên kurdî de çiqasa navendên me yê lêkolînê yên kurdî hene. Di çi yên zanistî dibin, siyasî dibin, yên ku di warên de jî nizanim heger pirsa min hat famkirin. Spas. Pirsa te hat fêmkirin lê bersiva wê bi mijar yanî mijara me ye ne têkildar ez wê bêjim. Ji ber çima ne têkildar e ew hin tişt bi derfetan re girêdayî ye. Yanî dema ku ez ne pêra me ku di nav Kurdan de lêkolîner tune ye yan jî ez ne pêra me ku aliyê yani dema ku îmkan a herî kêm ez herî basit bêjim niha Rojava de derfetekî dema ku bikeve destê kesî saziyê wê jî çêdibin. Erê astekî me belkî astekî pir zor dirine ji ber ku ew derfet neketiye destê me ku em lê bigerin. Em bizanibin zimanê xwe lê bigerin. Niha çima mesela li gorî hinekan dibêjin lê zimanê kurdî ne zimanê zanistê ye. Lê aniha ez dersa rêbazê lêkolînê yanê dersa zanistî bi zimanê kurdî didim. Çima ez aniha dikarim bidim? Belkî berê 50 salan min nikaribû bidim. Ji ber ku êdî xwendina me yanî têgihiştinekê min li ser bûye ku ez dikarim van bikim. Berê 100 salan belkî rojnameyekê me derketiye. Niha çend rojnameyê me hene. Berê 10 pirtûkê me hebûn. Niha hezaran pirtûkê me hene. Berê em bêjin 10 lêkolîner mesela Mamoste Seydo jî destpêkê digot ji sedî em bêjin eger 10 xwendewan bûn niha erê em nikarin bêjin astekî pir bilind de ye lê hene û kêmbûyîna wan jî ya jî asta wan jî ez nabêjim çend Kurd hene ku di Ewropa de di jiyanê de em bêjin xelatên baş jî girtine aliyê sînema de aliyê huner de aliyê zanistê de yanê çi heye lê dema ku derfetê te yê xwendinê nebe derfetê te yê sazî çêkirinê nebe mixabin te ancak mesela tu dikarî bi niha xecê kes dema nasnameyê min bime kes xecê nabêjin ez çi bikim ez ê wek Kurd na ez ê wek Tirkekî bikim. Yani di qadê de ew ê wek Tirk bê hesibandin. Yan jî em bêjin kesên ku rojavayî eger çi bike ew ê wek nasnameyê wî ji ber ku Ereb e ew ê wek Ereb bê nasîn. Li gorî min pir kes hene ku em qet nizanin Kurd in jî. Ya belkî hinek hene ji xwe xwe diveşêrin lê hinek hene jî ji ber nasnameyê wan ê serdest ji ber ne ew e em nizanin. Lê ez ne ew qas mesela em bêjin qeramsar dibêjin yanî qeramsar çi dikare bibe? Reşbîn, reşbîn. Erê ez ne wilo me eger ez wî bawerî de me ku eger derfet bibe niha çawa Rojava de hezaran xwendekarên me hene derfet bibe bi hezaran lêkolînerê me yê jî bibe. Nizanim ez bûm bersiviyan na. Xecê destûra te ez dixwazim tişta ji lê zêde bikim ji ber ku ev rexneya ku em li civatê digirin têdî em dibêjin wala ka çima kesî tiştek ji bo Kurda nekirî, ka çima dewlemendên me dezgeha ava nakin lêkolîn çênabin filan bê wan. Di nava Kurda de berê em tim dibêjin dersa lêkolînê de jî min got ji bo ku mirov rewşekê bikare analîz bike divê mirov hemû aliyên wê rewşê bîne ber xwe li gorî wê pirsa cê bike. Kurd miletekî bindest in. Kesê ku îroj dewlemend bûbe û ew derfeta wî hebe ku bikare dezgeheke lêkolînan ava bike, ew ew kes e ku yan bi serdesta re tevgeriyaye, nasnama xwe veşartiye, pir îmkan û derfet bi dest xistiye, yan jî partiyeke siyasî, hêzeke siyasî ev budçe daye wî ku vî karî bike. Lê hûn dibînin mirov ne mecbûr e yan bi serdesta re tev bigere ya jî pişta xwe bispêre hêzeke siyasî ji bo ku derfetên lêkolînê ava bibin. Ev derfeta ku niha hûn nav de ne jî yek ji wan derfetan e ku derfeteke lêkolînê ye. Û bê pere hatiye çêkirin, tenê bi wext û westana mamosteyan ve hatiye çêkirin. Yanî îroj ez û Xecê û Michael Chait me qey em gelekî dewlemend in ku me ev zanîngeha online ava kiriye û îsal du sal e jî xwe em dewam dikin. Na, her tişt berî her tiştî bi daxwazê pêk tê, ne bi perayê. Lê mirov nikare her tiştî jî ji derve hêvî bike. Li mala xwe hûn karin lêkolînan bikin, hûn çena varê xwe bêje me bi lêkolînan bikin wek ku em li vira dikin û paşê em derfetê xwe têkiliyê xwe seferber dikin ji bo ku em bikarin wan lêkolînan jî bikin pirtûk çap jî bikin ji bo ku bikeve arşîvan û kêrî lêkolînên din were. Yanî ev rêyên ku ez niha wek nimûne didim wê nîşan didin ku ev pirs bi xwe yanî ev pirs bi xwe jî cihê minaqeşê ye. Mirov nikare li gorî min bira hevala me dilê xwe negire lê mirov nikare pirsek wiha bike. Mirov vê pirsê ji hikûmeta dike, mirov vê pirsê ji partiyên siyasî dike, lê belê îmkanên Kurdan îro hene. Ew qas pirtûkên ku destpêkê destpêka vê dersê de min nîşan dan, yek jî bi pere nehatiye çêkirin. Gişan lêkolîneran malê xwe çêkirine, pê weşanxane ava bûne, pê navend ava bûne, pê komele ava bûne, pê dezgeh ava bûne. Yanî derfetê Kurdan hene, lê bindestiya Kurdan tu carî ji bîr nekin. Kurdê dewlemend serwarekî din e. Kurd feqîr in yanî van tişta hûn tiştê wiha ji Kurdan dixwazin Kurd feqîr in vê ji bîr nekin. Kurd xizan in. Hêz di destê partiyên siyasî de heye. Ji ber ku pere li cem wan heye. Hêz di destê dewletan de heye, dezgehên dewletê de heye, pere li cem wan heye. Yekî mîna min gelekî dewlemend be ez ê çima serê xwe bi lêkolîna re bêjîm. Ez ji xwe re ticareta xwe bikim. Di nava Kurda de pir kêm kes hene gava ku min bihîstiye, carê hayê me jê dibe, gava ku lêkolînerek diçe cem wan mesela derdixin li Ewropayê jî hene, 4-5 hezar euroya didin wan ji bo ku Ew lêkolîner bikarin pirtûka xwe çap bikin. Hin kesên wiha hene alîkariyê jî bi lêkolînera dikin. Ha min wek şexs alîkarî tu car ji kesî nestendiye û nexwastiye jî. Lê min bihîstiye ku hin mamosteyên unîversîteyan ji bo çapkirina filan pirtûka xwe ya filan lêkolîna xwe çûne cem yekî dewlemend, ew ê dewlemend 5000 euro daye wan gotiye here pê pirtûka xwe çap bike. Yanî ev tişt hene ji ber wê mirov heqê însana jî nexwe. Ez ê niha dorê bidim dîsa ya Hisêne ya Deryayê em nizanin. Em û şensê xwe. Ka kerem ke. Kake Hesen e. Merhaba mamosta. Wala Hesên bû, bêjare Hesên. Bêjare Hesên. Spas ji bo pêşkêşa mamosta Xecê. Ez kêfxweş bûm carek din hûn dîtin. Ez pêşiyê tiştekî bêjim ji tiştê par mayî mamosta Xecê ew qas rexne dema me pêşkêşê xwe dikirin me kirin vê carê xwe xeta kir. Ser zemîna reş û nivîsa reş û zer piçekî hîç nexweş bû. Bijî Hesên, bijî. Aware, çi hat ber devê te jê re bibêjim. Û PowerPoint heta min xwend yanî min zorê zehmetî tanî nêzîk dikir min dixwend. Di pirsê me hene ji mamoste Xecê. Yanî yek ya rastî û heqîqetê carinan gelek caran rastî cihê heqîqetê digire yanî jiyana rojane de. Dema rastî cihê heqîqetê bigire gelo problemê çawa derkevin yanî çi pirsgirêk derkeve pîşa mirovahiyê yan jî pîşa mirovan? Yek ev, yek ya du jî kirde û bireser. Yanî kirde her tim kirde ye. Tu nûbûne bike baş e ew pirsa te yekem tu bi nûbûne bike baştir e. Yanî ez bawer im tu dixwazî pirsek wiha bike mesela rastî çawa dikeve şûna heqîqetê ez wek nimûne bikim ji bo ku piçekî konkret bibe ku em xecê karibe jê fehm bike hem jî beşdar karibe ji bo ku te felsefe xwendiye ev pirs û termeyên ku tu karibe bi kar bînî piçekî ji bo xelkê karibin yani zêde rezber bin ji ber ku nikaribin fehm bikin bê çi bêjî. Yani tu dixwazî bibêjî Tiştekî ku weke rastî nava jiyanê de heye lê karî bibe rasteqîn yanî heqîqet wê çaxê dê çi bibe? Em bêjin mesela jin bindest e. Di civata me de piranî jin bindest e. Her çend jinên jinên em bêjin bi ceger hebin û radijin şer jî dikin û siyasetê jî dikin û karên giranbuha jî dikin lê belê di civata me de jin bindest e. Ji xwe ji ber ku bindest e ku ev fikra azadiya jinê di nava siyaseta me de tim tê gotin. Jin bindest e. Bindestiya jinê heger rastiyek be rastiyek e. Lê belê heger bi xwe bû heqîqet wê çaxê em ê çi bikin? Tu wiha bi nimûne bike ji bo Xecê ne fîlozofî mîna te ha. Em zimannas û lêkolîner in alaqa me bi felsefê tune ye. Ez bawer im ew bû heger min xelet fam kir bi rast bike. Belê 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 wisa yanî wisa mirov rast e mirov karê mînak bide ji ber ku mamoste Pir xweş ser her du mijara jî axivî min ji ber piçekî min xwest zêde dem jî negirim. Ez piştkî pirsexa Kurd dipirsim. A pirsa min ya doyê kirde yanî. Problema Kurda bireser dema felsefe û heta niha bûa problemeka sereke di felsefê de. Her filozofî li gorî xwe şîrove kiriye, her kesî li gorî xwe aniye ziman. Niha dema mamosta Xecîca got ew tişt têna bîra mirov, dema kirde her tim kirde bê, kirde yanî ez kirde ma li vê derê. Ez niha daxivim hûn hemû pasîf bûn û li min guhdarî dikin hûn kirde ne. Ama gavek dî mamoste Xecê axivê û ev ê bê kirde ez ê bima bireser. Yani ev cih diguherê an gelo ez her tim kirde me yani mirov mêrek yan jî insanek her tim kirde ye. Ama cana xweza jî dibe bireser. Yan jî bireser cana xweza xwe dibe kirde. Ew tê guhertin an li gorî xwe her tim sabît e ew tişt kirde û bireserbûn. Gelek spas Hisên. Te pirsin wiha kir ka îja me lê bidin bê Xecê karij nav derkevî yana kerem ke Xecê. Ez hîç bela xwe bi nadim. Eleqa min bi we tune. Hesen şirove yani pirsî ez vê min ji ber ku min nexwest dem zêde bigire ez şirove jî dikim. Yani me goya kirdebûn û bireserbûyîn xwezayê hin aliyan de hin tiştê me serdest in hin tiştê me kêm in. Lê nayê wateyê ku însan beramberê xwezayê de her dem kirde ye. Yanî însan beramberê lawiran de her dem kirde ye. Mesela em mînakek bidin, çawa dikare dibe? Ji ber însan xwe kirde dibîne tada li ser xwezayê dike lê heman demê di dema ku zelzeleyek bibe kirdebûnekî însanî dimîne namîne. Tê wateyê ku diguhere. Yan jî însan beramberê lawirê de eger destê wî de tifekekî bibe yanî sîlahekî bibe daristanê bibe şêrek derkeve ew ê kirdebûna xwe biparêze. Lê vê demê de em bêjin eger destê wî de sîlah tune ye beramberê şerekê de însan dikare bibe kirde? Na. Yan jî di navbera mamoste û xwendekarê de me got mamoste normalde wek hişmendî wek kirde tê hesibandin lê xwendekar wek bireser tê hesibandin. Hin xwendekar hene ku ji mamosteyê xwe hêztir in, xurtir in, hêza wan, zanabûna wan zêdetir e. Wek ana hate got, mesela kirdebûn û bireserbûna me gava din kirde tu bûyî, niha ez bûm. Kirdebûn, bireserbûn diguhere. Lê ya ku hatiye ji xwe ji ber vê em got, her çiqas di gerdûnê de kirdebûnek, bireserbûnekê bibe jî xwezayî ye, ne çêkirî ye. Nabêje ku her dem Hesên kirde ye, Xecê bireser e. Nabêje ku her dem mamoste kirde ye, em bêjin xwendekar bireser e. Nabêje ku însan kirde ye, xweza bireser e. Yanî ew ew ki hatiye, ew çêkirî ye. Kirdebûneke, bireserbûneke çêkirî ye ku ji aliyê desthilatdaran ji bo xwemeşandinê li gorî me hatiye çêkirin. Yanî te eger hûn bala xwe da, mesela di zilam bile, em bêjin dema ku em bêjin beramberê jin di zilam kirdeyê na, lê ew zilam em bêjin sipî û reş be. Her du jî zilam in. Çernê wî diguhere bireserbûn û kirdebûna wan diguhere. Eynî zilam sipî ye, yek Amerîkî ye, yek Ewropî ye, yek Rojhilata Navîn e. Ji ber netewa wî diguhere em bêjin kirdebûn û bireserbûna wî diguhere. Yanî eslê xwe de kirdebûnek û bireserbûnek sabît tune ye. Lê desthilatdar ji bo ku bikare xwe ferz bike, ji ber ku Amerîkî ya jî zilam ya jî ew ê kin kirdene xwe bikare ew mafê hikûmdayînê bide, kirdebûnekî, bireserbûnekî çêkiriye û hişmendiyê me de jî ew rûniştiye. Ji ber vê nizanim ez bûm bersiv yan na, hêvî dikim ku bûm bersiv. Ew ji bo kirdebûn û bireserbûnê ye, ji bo rastî û rasteqînî. Niha dema ku mamoste mînak ez li ser mînaka mamoste biçim, yanî dema ku me got ya rasteqînî hebûn û heyînê ye. Hebûn û heyîn Ti dema ku bêjî mînakê de jin hebûne, heyîne, ew rasteqîn e. Lê niha jin em bêjin bindestkirina jinê êdî ew ne heqîqet e. Te ti dibêjî jin bindest e. Te li ser hebûnekî rasteqînekî hukmekî da. Ha ew dikare heqîqet jî bibe, rast bibe ji ber ku eger rastî jî ew yanî ne ku îlla teşeyî bibe fikir jî dikare rasteqîn bibe. Yanî ew bi giştî lê eger jin wek bindest bûne êdî yek mînakê wî yê jî dijî wî tune ye tu dikarî bêjî ku wek fikrekî rasteqîniya bindestbûna jinê jî qalê wî bikî. Lê eger nebe tu nikarî cama. Yani. Kurt û kurmancî rasteqîn ne ku îlla tiştekî teşeyekî bibe ez li ser vê teşeyekî bibe. Fikr bi xwe jî dikare bibe. Ew fikr eger bê şirovekirina agahî li ser bê dayîn dikare rast bibe heqîqetê bi xwe derxe, dikare ew heqîqetê biguhere bike tiştekî din. Nizanim beramberê feylesofekê ne. Kesê mîna Husên di van dersan de bin dersê me yê li ser metodolojiyê yekî jî bibin dersê felsefê. Kesekî din heye gelo dixwaze pirsekê bike an na? Xecê îcar dewama vê dersê de tê çi bikî? Dewama wê de tê wê jî nîşan bidî em dikarin bi vî awayî xilas bikin. Ji ber ku me du saetê xwe derbas kir. Dikarim wisa xwe nîşan bidim eger heval bixwazin. Yani ji bila sürpriz be. Bila sürpriz be. Bila ji wan re sürpriz be. Bila we sürpriz be. Yani çawa niha hezir e peki ez parve bikim. Ana. Bazı komkirin Ta sor heye. Bisekinîne. Hediye mamoste ez ê niha. Li jorê jorê. Tamam. Ji bo dersên din em ê qalê rêbazê zanistî û komkirina daneyan bikin yanê em ê qalê çi bikin? Mamoste ji xwe hinek qal kiribû rêbazê rêvebirina mejî qal kiribû ew endîksyon dedîksyon ji ber sê xalan de lê bigirin dest. Yek rêbazê zanistî yanê çendanî û çawanî nitel û nicel jî tê pênasekirin di navbera wan de çi ferq heye em ê bi rêbazekî danberhevkirinê bidin. Piştre em ê qalê rêbazê rêvebirina mejiyê bikin yanê endîksyon çi ye, dedîksyon çi ye, analojî çi ye. Piştre jî em ê qalê rêbazê komkirina zanyariyan yanê rapirsîn çi ye, çawa tê çêkirin, çi taybetmendiyê wî hene. Dema ku rapirsinekî bê amadekirin gerek lêkoler em bêjin bala xwe bidin ser çi û ew rêbazê komkirina daneyan dikevin kîjan em bêjin çendanî yan çawanî. Nakim nikarim te ekrana te rawestînim. Çawa? Ez nikarim ekrana te rawestînim. Ha bisteqakî avay ve a min çêkir. Îca kerem bike. Xwe hûn nedît? Na me ekrana te didît, me tu nedidît. Ya. Gorî min ez jî da. Niha te dît? Te dîsa dest pê kirî ca. Biz deqekê. Sed rawestim. Aha min rawestam deqekê. Ez nehêlim. Em hev nake. Nizanim ama te got qalê wî bike na yani me sînevîzyonê xwe nîşan bidim sînevîzyonê pê nîşan bidim. Bibûre gelekî bûre. Min jî digot qey tu dixwazî ekrana xwe ji ser ekranê rakî. Na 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 me me xwe ji xwe da bisekinandin. Nizanim tiştek eger pirsên hevala tune be. Belê pirsek heye, pirsek nivîskî hatiye. Xalîse pirsiye, Xalîse Hesen gotiye bikaranîna waneyan di lêkolînê de pêwîst e jêdera wê were nivîsandin an na? Pardon, bikaranîna wêneyan di lêkolînan de pêwîst e jêdera wê were nivîsandin an na? Yani ez bi xwe lêkolînê folklor be mirov wê çawa rastî û rasteqînê jê dû cuda bike. Dibêje û Kerîm Alûşî dixwaze ku tu PDF-a xwe ser komê bişînî ji bo ku heval karibin jê îstîfade bikin. Lê ez barim tu bersiva vê ya bide baş e. Gava mirov wêneyan bi kar tîne ya ji gava mirov tiştekî berhemeke kesek din bi kar tîne pêwîst e ku mirov referansa wê bide ya na? Normalê lêkolînên zanistî de li gorî mijarê mesela li vir jî dema ku lêkolîn roj bi projeyê derçûnê tê amadekirin em bêjin pêwîst bide qalê nivîskarek dike suretê nivîskarê jî mesela datîne ew ne pêwîst e li gorî min. Yani lêkolînên zanistî de mesela tu lêkolînek li ser çandinî dikî li ser danasnamekî dikî yan jî em bêjin li ser derheqê Kurdan de qalê Kurdan dikî erdîngariya Kurdan dikî pêwîst e ku tu nexşeyekê bidî. Nexşe tiştên yani li gorî mijarê diguhere. Ez nikarim sedî sed bêjim suret ne pêwîst in destpêkê li gorî mijarê diguhere lê gerek bi baldarî ew yani gerek lêkolîner wî bibêje. Ez vê suretê bidim ew ê çi bide lêkolîna me? Yani ew ê çawa lêkolîna min xurttir bike yan tena ez ji bo ku felan dagirim ez vê suretan bidim yek. Duyemîn jî eger hat dayîn heger ciyekê hat girtin pêwîst e ku helbet çavkaniyê wî bê dayîn. Elbet elbet. Yani heger hûn suretê yekî, wêneyê yekî ya jî grafîkek ku wî çêkiriye bi kar bînin û hûn referansa wê nedin, hûn karin gelekî bên rexnekirin. Yani ji vê re dibêjin plajya. Plajya ne tenê ew e ku mirov. Fikra yekî bi kar bîne. Mirov her wiha berhemên wî jî bi kar bîne ev jî dibe plajiya. Paşê gava ku di dawiya metodolojiyê de ez ê dersekê li ser plajiyayê bidim we ku li Ewropayê qanûnên pir cidî hene. Yanî îroj mamosteyekî akademîk li unîversîteyê bixebite gava ku em bêjin Xecê şikayeta min bike li navenda zanîngehên Fransayê şikayeta min bike bêje avaya meqaleya gotara bi mamoste Seydo û vaya gotara min a min berî a wî çap bûye bi çend salan û em karin îspat bikin ku wî dîtiye ji ber ku çend sal ser re derbas bûye û eynî fikrê min, hevokê min ya jî mînakê min bi kar anîne lê belê di nava çavkaniyan de navê min nedaye. Ev yek em jê re dibêjin dikare bibe Xecê dizane mesela min heye ez êdî bûme pisporê hiqûqî yê di van waran de. Ev yek dikare bibe sebeb ku ez bi temamî ji jiyana unîversîte re bême avêt. Ji ber ku ev pirsgirêkeke exlaqî ye. Her tiştê ku exlaqî be, mirov bêje ê exlaqî ye çawa mehkeme biryarê dide? Mehkeme biryarê li ser vê nade. Ji ber ku qaîdeyên lêkolîneriyê hene ku berê bi awayekî adetî ser hatiye lihevkirin, gotiye gava ku te tiştekî yekî bikaranî ya jî yekê bikaranî, tu mecbûr î referansa wê bidî. Û dikare bibe sebeb ku hin kes ne tu carî nikaribin yan dîplomeyê wan bê wesif bên dayîn. Mesela dersa plajyayê de ez ê çend nimûneya bidim we, di jiyana xwe de ew kes nikarin li Fransayê bixebitin. Ji ber ku ew li Fransayê bixebitin ez ê dîrekt biçim wan nimûneyan bidim navenda zanîngehan. Çima ji ber ku meqaleyê min dizîne. Û bi zanebûn bi kurdî çûna ser navê xwe çap kirine. Agahiyê min dizîne. Ew rokê werin Fransayê bixebitin ez endamê navenda zanîngehên Fransî me jî. Ez ê dîrek navê wan têxim disiplînê ji bo ku em derheqê wan de biryara bidin. Ji ber ku tiştekî ku sibê karibe rexne li ser wê te bê girtin, ebeden jê bireve. Binin bala xwe bidinê kesê ku Facebooka min cem wan heye, herin li Facebookê binerin, li Facebooka min binerin. Gava ku min tîpguhêziya metnekê ji cem yekî anîbe jî ez çavkaniya wê dikim. Çima? Ji ber ku ji bo yekî mîna min eyb e heger sibê Xecê rabe bibêje Tîpguhêziya vî karî min kiribû, mamoste Seydo çûye ser Facebooka xwe belav kiriye wek ku wî kiriye. Binere wek ku wî kiriye. Evana pir muhîm in. Gava ku ez keda ku Xecê daye bikim ya xwe yan jî wê wateyê bidimê, em ji vê re dibêjin eyba exlaqî ya zanistî. Û dikare bibe sebeb ku ez nava nêlûkê de dibêjim dikare bibe sebeb ku mirov rezîl bibe. Rezalet ne tenê di aliyê şexsî nava civakê de navê mirov derkeve, Her wiha mirov ji kar tê avêtin û tu prestîja me û tu girîngiya mirov namîne heger mirov bi karekî wiha ve bê tawanbarkirin. Ji ber wê heger niyeta we ya lêkolîneriyê hebe, ebeden ebeden we peyvek cîranê xwe jî bikaranîbe, referansê bikar bînin. Ji bo referansa zêde kes gazinda ji we nake. Pir pir hûn ê bên rexnekirin yanî wê bêjin yaw te zêde referans bikaranî. Lê te te fikrê xelkê bikaranîbû te referansa wan bikar neanîbê wê çaxê kare bibe sûcên pir cidî. Ev sûcek e. Yanî hate çû ket mala yekî te mal û milkî wî dizî, hate însanek kuşt, ha jî te fikra yekî anî li ku nexwe de bi kar anî bêyî ku tu referansa wî bî. Di qada akademîk de ev yek ji sûcên herî giran, herî mezin e ku mirov ji ber divê fedî bike. Tiştê ku ez dikarim bêjim ev e, Xecê tiştekî dawîn heger tu bixwazî lê zêde bike peyva dawîn a te ye weke her car kerem bike tu bi xwe dersê bi dawî bike. Ez spasiya hemû hevalan dikim ku guhdarkirin û sebrê we. Tiştê ku bêjim derê tune ye. Em ê ji xwe hem ku ez hem xwendekar hem wek ders wekî ders dayî yani hem kirde hem direse ji xwe di nav we we de me. Em her hefte hevdu bibînin. Xwe baş bila bikin. Baş.